Naz û rind û pir şêrîna û gelekî ciwana. Cerg û dilê min dihelîna keça ciwana. Bavê wê gelkî sebava û gelkî nezana. Bi şaşika û rih dirêj ew te dibê heywana. Kuror û newşxurûn ew keçikê bide min. Şiklê te wek ê meymûna. Nekeve bara min. Kuror û neşxurûn ew keçikê bide min. Şiklê te wek ê meymûna û nekeve bara min. Êvara we bi xêr, xwişk û birayên hêjayî bi xêr. Erê ha. Serçavê bi xebat. Ferzend, Serçava Birako, Ebû Senger bi xêrê Xwedê, Elyas Cîhan, Serçava Hekîm, Mihemed Yûsif, Metîn, tev de bi xêr hatin Osî, Bado, hûn tev de bi xêr hatin Serçava hatin de vê ca hûn hemû çik parve bikin. Ev ê ku bi navê wan xwendî hûn hemû ê ku êvarê li min dihesên. Hemû çik. Exlebiya wan li hêviya bisekin. Vê ca heqa ûn hemû çik parve bikin. Ez hê ez gazinan ji wekim ku hûn devera ku yek hêviya jinekê gazinan jê nake. Silêman Mîro birayê min, Siwar, Al, Fener, Sîtî, Serçava hatin, Cotkar, erê. Engîn, Luîs çavê te maç dikim bi xêr hatî Luîs, Xelat, Omar, tu Luîs her do jî parve bikin. Îsmet Gevîn Mahsûn, Faiz Ehmo, Kuron tev de bi xêr hatin. Ser çava hatin ya ahlen we sehlen ya hela bi rebe ya hele ya hele ya hele bi neşama. Keçêk naz û pir şîrîn e û çiqas xweşik e. Xwe li govendê dihejîne û naz û tenik e. Dil û cegerê min dihelîne, agir bi dil dike. Bavê wê dinana li Misirkîna. Ez nabêjim xebera de. Êvara we tev de bi xêr xwişk û birayên hêja Kêlêwar Rojika. Ev çi nave Xwedê û bi xêrê Xwedê hatin. Fener City inte tac ew paç. Ew çi ye vêce birako? Dihê derwêşa û defa aha bi dehfê derwêşa got tu aciz bê birako tê bê bi dehfê derwêşa û bi tirê gamêşa. Yanî bi diayê derwêşa bi tirê gamêşa. Got tu neaciz bê tê bê bi diayê derwêşa û bi dehfê gamêşa. Zanê. Yanî ew li ser cew dimînê ew gotin. Ez jî xeber hena piştî tirê kezî kurê. Heşa qûnag û elimî tira rûnanê li ser ti berra. Ev gelek tiştê xweş hene. Yekî got ji xwe re rûnenê herê werê bê kurê ew çi bela te ye û kûçikê ling şewitî li te hatiye tu rûnanê ji xwe re. Birayê Yûsuf Silêman qey te bêriya zîqzîqê kiriye. Erê. Vam karin heta siba wê ji nayên bîra me carna di kêlîk na de wexta hin behsa tişkî kin û lo tê bîra me kura min min Xwedê da bavê Umer bi xêr hatî kezem. Hevala mîna tu bi xêr hatî. Yan jî kî got herê were gelkî dikarê wilo jî bêje got tu xweştir bikê. Bêya tu wek diya bûkê li çî xwe gerê tu rûdanê. Te dît diyê bûka wexta ku roja daweta keçayê be, haziriya keçayê be, xwestina keçayê be nasekine lingê nakeve binê. Feqîrê him ji kêfa û him jî hengî mêvan tên û çûn û hatine û naxwazê Naxwaze bi êno eyb bên ser malê lo. Diya bûkê mecbûr e çavê li hemû tiştî bê. Gotinên xweş gon bixwazin fêrî zimanê kurdî bibin kurdiya resen gotinê wilo giran divê û bixtiyara re rûnin. Yanî ev gotinê wilo giran û ku zû bi zû yek mana wan fêm neke bavê kurdo bi xêr hatî rehim. Ew gotin hemil cem ixtiyaran e. Ê min bi rastî gelkî bi ixtiyaran re çi ixtiyarkî ku li ku dê bibînim ez çim pê re rûnim û ji xwe re pêr şexlim heneka dikim. Ez him dilê wî jî xweş kim û ew jî ji min re heneka kê yanê xebera bike min talî yanê tişt nabêje bi henekî te dît xeberê wan jî henekî ne. Û em ji xwe re fêrî îştexalî nabin ji wan. Çavê te maç kim birakê Emer. Erê. De ka parve bikin 120 insan go parve bikin em ê bin hezar insan em xwedî o jî ne rast in em re heyra. Xwelî serê wê dinyayê bê. Wexta sefha Qehreman Êzîdî a mezin hebû min nagot ti kesî parve bikin. Vêje Qehreman Êzîdî ew sefha çû şewitî sefhek di min vekir. Ew jî min nagot ti kesî. Vê de çûn. Çi sefhê got hebikî bilind bin got teyî got terq û şewitandin. Vêje em jî em ê çi bikin? Em ê vêje wek Semîr Metînî bêjin parve bikin. Ya bû Semîr Metînî wele sefha wî bûye agir. Şêx Ersîn tu bi xêr hatî biraw. Hesen Bozî birayê min ne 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 bira xwe Siûd û Siûd û mefsûd bû ne Siûd û bê Siûd bû Siûd û menhûs lo Mesûd û menhûs te ez jî li bin guhê hev dam Mesûd û menhûs. Herê dinyayê herê. Îxtiyarkê me yî bacinî hebû li cem vê ca îxtiyar bû. Gotinê wî jî gelkî xweş bûn. Heşe dûrî rûyê we dûrî ra got dinyayê me halo li te kirê. Kêrî min nayê. Birakê Rojava Rojava rihê min ez ê tişkî ji we re bêjim. Niha ez karim li ser Facebookê mêvana ji xwe re bikirim. Başî 3000 li Semîr Metînî dinerin ne 3000 e birayê min. Ew tiştê ku wî kirî ez zanim çilo kiriye. Niha ez karim mêvana ji xwe re bikirim deverik heye mîsal Ez ê 50 euro ya 100 euroyî bidim ê ji misal 20,000 însan bidin min. Tedî ne însan ew xwe kompûter e lê dinerê. Kompûter e bi ên û ketiye sa kevê sefhata otomatê şewtê ser sefhata sefhata zêde bê. Te fêm kir? Yanî 3000 di Facebookê de lêkî binêrin îtîcahel muaks nabê 3000 birayê min. Vêca belkî gelkî ji we nizanibin vî tiştî. Niha di Instagramê wan jî de hene û televîzyonê jî de derê xistin ser şexlê. Ti karê wan ji xwe re bikirê. Ê taktîk in ew bûne vêca ez bawer kim 100% ew di wî tiştî de ew bûye camêr em jê naazin nahesdinê. Însankî mutekelim e zanê bi şexlê jiyanê. Birakê Ferzend Mehmûd qurbana çavê te me nana ne min re be heta mirinê parve bike çavê te maç kim. Erê bi Xwedê ew rûpel cinet bû rûpela min. Kuro bi Xwedê li ber tişkî nakim li ber te'ba xwe kevim. Ewqa vîdyoyê min û ewqa şevbêrkê min î xweş hemiçike bi avê de çûn. Yanî televîzyon nakin 3000 ê biraw. Hûn bikevin ewa va rûpela yanî li va dera gelek tişena çêdibin yanî televîzyona Alman wê roja bû beriya demkê. Yekî gozê bikevim Instagram lê belê ti ewê min ninin ti kesê min nas nakî. Vêca got çi teknîk hene û çi qet hene karibê bi inu alem gelkî li yekî binêre. Çû mîsal 50 euro da got 2000 ew tê bikirê muşahid. Ji ber wilo şayê malek mako bixwar. Birayê muskê ez vexwim. Qurbana çavê we. Ew kirin, wan ewa kirin ji xwe re û te dît çi gava ku ketinê mîsal ê vê berheqas werin sefhê. Yanî ne normal e wexta ku tu saet doyê şevê bikevî 6000-7000 însan li te aşîn. Ebû Çîço bi ezameta xwe yanî sefhe jî Ebû Çîço qewîtir nebû. 3750,000 abonentê Ebû Çîço bûn. Cara ku Ebû Çîço ketiye 2000, 2500 însan li Ebû Çîço nerî birayê min. Vêca mijara me îro li ser çi ye birayê min? Mijara me li ser Ewropa ya, li ser Amerîka ya. Wek hûn tev de zanin xeberek heye dibêje filan kes li dûv bêhna şîşê kubaba çû li daxdana kera rast bû. Me hemiçka berê xwe da re welatê xerîbiyê, welatê biyaniyê, em li dûv xweşiya xwe hatin, em hatin Ewropa. Ê min ev 31 salê miz ketime sala 31ê goz li Almanya diayîşim. Xweş a, Ewropa xweş a. Got herê welatê xelkê tu welatê xelkê bibînê, tê dinyayê bibînê bê ma dinya çiqasî pêş ketiye birayê min. Tê bibînê bê ma çiqa însan xeyirtiya. Tê ji wan gelek tiştê baş bibînê û gelek tiştê ku ne li gora serê te jî dimeşin, ne li gora edet û teqalîdê te dimeşin. Heta em nehatin Ewropa bi rastî rehmi dilê me de nebû. Me karîbû em goştê însana bixwin. Heta niha jî li welatê me bi rastî mirin bi pîvaz ke kuştina însankî. Ê li vê derê rehm ketiye dilê me bi rastî em nema karin mirîşkekê bigirînin. Niha ku ji nêza bimirim tu mirîşkê bidin bê vê mirîşkê bigirîne ez nikarim. Destê min lê nagere ez mirîşkê bigirînim birayê min rastî bêjim. Ê li cem me ne pisîka karîbû di ber me re here heşe ne kûçika teyrikekî nikarîbû Werê li ser darkê li hewşa me deynê qewzikê me destê me de bûn yan çiftekê destê yekî de bû, ê li ber wî teyrikî bisekine û terq û bikuşta birayê min. Ê li va dere ev tişt nina. Di Ewropa de gelek tiştê xweş û baş şanî me dan, rehm ket dilê me, paqijî, ê pêş ketin birayê min, aqlê me vebû, me dinya dît, me dît bê ma dinya û alem di çi jiyanek xweş de diayîşê, me azadî dît, me huriyet li va dera dît, Însan çi ji xwe re bêje karê bêje ti kes dey nake heta ku ti te'dêriyê li welatê we nekê û ti te'dêriyê li miletê we nekê ti kes serê xwe bi ti nayşînê. Lê belê dawiya ma ê çi jê derkevê birayê min. Ez bi xwe xelas min qalibê xwe halo girtiya. Go ne li Elmanya bim, go li cem Rebê Elmanya bim qehreman ev qehreman a. Lê gelo zarwê qehreman ê çilo derkevin? Zarwê zarwê qehreman ê çi bi wan werê ê çilo bin? Gelo ew jî ê wek min bin? Hema niha li cem zarokê xwe bînim, kurdiya wan şikestiye birayê min. Tu bêjê, tu gotinkê bêjê, tu du ştexaliya bêjê, sê ştexaliya bêjê, ya çara dipirsin, abê, abê papa yan yabo yan babo ka çi mane vê ştexalî ye? Divê tu ji wan re şîrove bikê û tu ji wan re bêjê. Ne qasim kurdiya gotibê şîrove û dibistan û û pêşeroj van gotinê halo feqîra fêm nake. Divê tu tim û daîm tu ji wan re bêjê. Vêce ê me em li xwe nagirîn birayê me em ê li ser zarokê xwe bigirîn. Zarokê me li va dera mezin min, li va dera çin dibistanê heta ku heşt saeta li mal dirazin. Qurbana çavê we 16 saeta ji derve ne û li dibistana ne û bi hevalê xwe re ne û bi Elmana re ne, bi Amerîkiya re ne, bi Awustraliya re ne, bi Ferensiya re ne. Gelo pêşeroja wan ê çilo bê? Em bêjin em ê bi serê wan bigirin wan vegerînin welêt, li welêt jî bawer nakim ku em derewa li hevdu bikin şevra xweş bikin ku em karibin rajin zarokê xwe û pîreka xwe û em bêla bilezînin tam veger tam veger welêt. Serê 2001. Serê 10,000 belkî însan nikaribe vî tiştî bike. Gelo pêşeroja zarokê me li vê derê çêbe? Ez dibînim li va dera pêşeroja zarokê me li vê derê helandin tê xuyakirin. Belkî hinek bêya û mal medrese ye birayê min. Salkê, deh sala, 20 sala mal medrese ya. Mal karê tişta zarokê. Êgo 40 salî li vê derê em dibînin hê ser edet û teqalîdê xwe ne. Lê belê zimanê wan çiqas bi wan re maye. Kurdîtiya wan yan jî edet û teqalîdê wan çiqasî bi wan re mane û çiqasî wî tiştî dikin. Baş e ew ê got 40 salî li va dere û hê li ser edet û teqalîdê xwe zarê wan karin li welêt bieyşin, karin hem dîsa heyata xwe li welêt berdewam bikin û jiyana xwe li wê dê berdewam bikin. Ez bawer nakim birayê min. Wek mesela got got Seîdê Seîda mehrûm bû ji her du îda birayê min. Wilo li me hatiye. Li vê derê em bi ser windabûnê de diçin û li wê derê jî em nema karin wê jiyana wê derê jî karibin di wê jiyanê de bijîn. Heger em karibin bijîn zaroyê me nema karin bijîn. Qurbana çavê wa. Îro mijara me ev e însan kî ku bixwaze bi me re derkeve, însan kî ku bixwaze bi me re biştexile ser vî mewdûî, însan kî bi rastî mewdûekî gelkî xweş e lê divê hûn fêm bikin. Birayê min li vê derê me tiştin dîtin ku li welatê me dinyayê de çênebûna û nehat serê me. Kengî zilamê biçwara va pêşmalk bidaya ber xwe û biketa ber xazê û raba xwarinê çêke û nan çêke yan feraxa bişo yan jî jinê bi serê zilam bigire bavêje ji derva yan bakê polîsa piştî 23 salî zewac bakê polîs polîsê bi serê zilam bigirin derêxin ji derve di heftiya 10 roja çênabê tu bê malê. Ê li vê derê jî qanûn bêtir li pişta jinê ya a ne li dijî wê qanûnê me got li pişta jinê bê birayê me ya ne li pişta mêr bê. Li vê derê her însanik rastiya xwe û bextê xwe yî rastî û exlaqê xwe yî rastî şanî dinyayê û alemê dike. Birayê min ya wela ya exî qehreman el-kul biyarif şû misteqbel ewlad bi Ewropa el-ewlad bes bil-ism ewladek. Rast e birayê min bes bi nav zarokê yekî ne. Zêdetir zarokê ji yekî re bawer nakim bibin milkê ji yekî re. Berê mîsal tê bûk ki ji xwe re baniya birayê min mala wê yan di nav malê de bû bûk nexweş bû. Ez bînim ew edetek nexweş e lo. Yanî feqîra bûkê te bûk aniya, te bûk aniya vê ca xeberek hebû a got me bûk aniye got em tehm kê jê bikin. Ê birayê min te bûk aniya tehmê jê bikê got tu yê bikê xulamê di malê de û xesû bibe împerator li ser serê bûkê. Na, ew ne te edet bû rastî bêjim. Te kurê xwe zewcand, te bûkik anî, te kurê xwe bi jin kir, bê kerem bikin vê ca ji xwe re herin xanîkî ji xwe re. Ji xwe re derkevin, te dît xeberek heye bê malê Xwedê bikim ji te bê sed mal. Vê coxta got me got malê Xwedê bikim ji te bê sed mal. Li cem me yanî got deh kur jî bûna, ew got divê her deh kur di wê malê de bin. Çênabê cuda bibin yan cê bibin. Herkek cê bû eyb a. Çilo tu dev ji diya xwe bavê xwe malbata xwe berdê û tu çûyî cida bûyî. Ê birayê min te û pîreka xwe nikarîbûn pênc deqa xweşik û zewicîn û nikan pênc deqa xweşik ji xwe re rûnin xweşik hima hebikî henanetkê bi ser hev de bîn ji xwe re bêjin. Xeswê bihata wek şirtakî yan wek polîskî ser serê te sekinî weyla xwe qusandê tu hatî tu xwe di ber mêrê xwe re dirêj kî yan tu hatî rûyê mêrê xwe maç dikî yan mêrê te rûyê te maç dikî. Elmuhim ev tişt eyb bûn birayê min li cem e qurbana çavê we. Lê belê dinya dixeyire. Niha ê min got kurê xwe bizewicînim bi rastî ez nahêlim yek rojê li cem min bimîne ez ê çi bikim jî. Berhe ji xwe re bikevin xanîkî û ji xwe re kêrî xwe bên arîkariya min ji wan re lazim bê ez ê arî wan bikim û bi xwedê ez naçim mala wan jî. Çek dan min rojkê got min da devê deriyê wan dan min nedan min jî ber serê wan sax bê kêrî xwe bên û ji hev di re baş bin serê min bi wan naêşê. Zêdetir tişkî di ji wan naxwazim. Bi rastî tiştî baş me ji xwe re dîtin lê belê misteqbelê me yê di kudê de bê. Rast e xwişka dem hat. Yanî got zarokê me bi kurdî biştexilin, neviyê me nema zanin bi kurdî. Em derewa li hev di nekin birayê min. Û tu hezar salî jî li vê derê bimînê, tu nabê elman, tu nabê ewropî. Her û her tê xerîb bimînê. Camêrê elman a heqê me din me, camêrê elman a mafê me din me. Tî bînê min di malê xwe de ne, ti kes nayê li devê deriyê me naxê, ti kes awira ji me venadê, ti kes ji me aciz nabê. Te dît hene carna ku me hemiçka bi agirkî şewitînin. Ew ew lacê êgo tên xerabû nakin û nebaşiyê kin û neqenciyê kin. Hinek hene ku hemiçka bi agirkê şewitînin lê gelkî ji wan hene jî vî tiştî qebûl nakin. Li dijî vî tiştî rabin miletê Elman miletkî baş e, miletkî qenc e, miletkî bi hurmet e. Li gora me wan got me wan bidê bara hev got 9 milyon lace bihatina cem me birayê min, me yê agir berdaya wan, Bawer bike me yê jinê wan li şara ji wan bistandina. Vêce xerîb tên vê derê diziyê kin, xerîb tên nebaşiyê kin, xerîb tên tiştê neqenc dikin, xerîb tên destdirêjaya keçê wan dikin, xerîb tên li mala xwe razayne xwe nû vexwin û li ser derîbatê wan dieyşin birayê min, xerîb tên welatê wan lewitînin, welatê wan behdilînin dîsa bi kul îhtîram û bi exlaq çin bi ser wan de û dibêjin wan qanûnik heye hurmeta vê qanûnê bigirin. Birayê Xemgîn Efrînî. Ez ê te derbas kim biraw. Mewduayê me ber ser vî tiştî be birayê min em ê îro ser vî tiştî biştalin Xemgîn Efrînî mişterek Kamî Reşand birayê min. Bexçê şehîda bavê Kurdo çawa ne? Tu baş bê. Xemgîn Efrînî min kamîre ji te şand birayê min kamîre bişî kamîre ji min re bişîne. Yanî bi rastî jî em ketina nabeyna Xelîl û Celîl li va dera em nema zanin çi ji xwe re bikin. Huwa mixerbet bêne ku bên heval Demhat Muhammed Xebat tu çi bêje kedî şû ya zeleme. Me jî got xwişka Demhat Heyra. Yanî bi rastî li Elmanya heta ku em nehatin Elmanya jî me dinya nedîtibû. Heta em nehatin Ewropa me dinya nedîtibû. Xwezî me li welatê xwe jî me karîbû ev tişt bidîtina. Li welatê xwe jî me karîbû em vê azadiyê bibînin. Li welatê xwe jî me karîbû em serbest biştalin, serbest herin, serbest werin. Li vê derê ku tu zanibê tu karê bibê hemû tişt. Tu karê bibê mezinê Elmanya. Yaw Demhat Muhammed xwîşka şevê de bi min re ştexilî xebato tatî tu min dîn bikî. Mustaqbel fî xerb ehsen min şimal Iraq. Heval Kurdî şimal el Iraq tiştek nema şimal el Iraq şimal Iraq çi ye te xwe li serê şimal Iraq kirî. Şimal Iraq ewsex min el wesex. Heva birakê heval Kurdî. Yanî şimal el Iraq ne însaniyetî ne camêrî û ne qencî û ne xweşî yanî ne ser milet bêjim. Ez li ser nîzamê wê jî bêjim û li ser danûstandina wan dibêjim, welatê me tim û daîm li ser rişwê ye, li ser diziyê ye, li ser hîlê ye, li ser nîfaqê ye, li ser nebaşiyê ye, tim û daîm ê qelew ê zeîf dixwî. Welat, yanî Rojhilata Navîn hemû ser vî esasî hatiye avakirin. Mixabin û sed mixabin, aha diya min ji Ingilîzkê di vê tilhê de aciz ez qurbana diya xwe me aha zê bikim vê tilhê. Abê çima dikê vê tilhê? Bavê min jî jê aciz e, silav û rêzê min ji bavê min jî re ne. Erê bi Xwedê. Wek mesela ku yekî çû çûn jinkê jê re bixwazin. Got vêca qey ew bû wilo behle bû, kawik bû. Got çû rûnişt, got vêca bavê wî û diyayî wan got başî tu naştexlê hal civatê. Çi nabê tu biştexlê devê xwe vekê. Got rûnişt û got dey nekir got hema dest tilê xwe halo kirin, halo kirin, halo kirin. Got bavê keçikê got law ma tu ji halo pê ve çêtir nizanê? Got belê amos karim ha halo jî bikim. Vêca مش بيت اللي دري خز معنا ما كر بيت اللي انا اليوم عم بدور على مشاكل مع دمهات كوتشر تشاوني دمهات كوتشر ها دمهات كوتشر زلامة حيرة تمام كمال سيابن سر چاوا براكو چاوي وتبدا ماچكم Yanî rast e ji 250 însan yek nego bi min re derkeve û biştexile ew jî nerîna xwe bêje. Çi ecayib û fedaet li va dera tên serê me. Çi hetkandin tên serê me. Te dît li welatê me jî çêdibin, li welatê me bi nîfaq û bi dizî ya. Te fêm kir. Heşa qehbîtiya li cem me hemû bi dizî û nîfaqî ya. Li vê derê birayê min tu çi bikî ji xwe re şikere ya. Ti kes nikare xwe ser ê de şerîf bike. Li vê derê her tişt li darî çava ye. Her tişt dibînî. Îro bi te nehesin siba bi te hesin. Siba bi te nehesin dosba bi te hesin. Lê li welatê me yekî herê kerxanek û meyxanek û qehbîtîk û tiştik nine namînê û ê roja diwerê hayê destê xwe hale bikê te destî maçkê li ser serê xwe jî kê. Şerîfê Mekkê û Lalişê ye birayê min. Şimka Şêxa ye. Em nabîn. Û hek tu bibînê jî tu newêrê biştexlê jî. Û hek tu karibe biştexlê jî ji ber ku gotina wî dimeşê tu naxwazê şixulê xwe xerab bikê. Laval qehreman. Navê Demhat navê xortaya ne navê keçikaya ew xwişka Demhat ez bawer dikim navê zilamê wê Demhat bû. Rehma Xwedê li her cangorîkî Kurdistanê bê. Felah Hesen kamîra te a bi şegal e. Ez ji te re şînim kamîra te şegal e. Erê birayê Rojava ne li cem me erê ji feqîra re her tişt heram bû birayê min. Ji ê ku destê wî dirêj bûwa ya Tariq Xelef dikarê biqel'ê ji sefhê derkevê. Mijara me ne ev e tu êzîdî yan tu kurd î û tu ne kurd î bi elfî cehenima te kim. Derkeve ji sefhê û lê zê te biavêjim. Van gotinê vala ji min re nebêje. Êzîdî ne kurd in. Di her biqel'e her her derkev. Derkev berî ku ez te biavêjim ji sefhê. Em çi ştexilin? Ê wek te civata herimînin. Ê wek te mijara herimînin. Ê wek te ne ê hewandina dora gundan e. Derkeve bira û derkeve. Derkeve berî goste bavêje Mistefayê. Sîpan Kendal. Sîpan Kendal êvara te bi xêr. Êvara te jî bi xêr. Tu baş î heval? Birayê min tu Sîpan Kendal bûyî bavo. Tu ne Sîpan Kendal bûyî. Belê belê. Sa Sîpan Kendal yekî de hebû. Ka sûretê xwe derêxa. Çawanî bira? Ha halo. Wê ser çavê min. Xêrê Xwedê tu ji ku dî biraw? Ser serê min sax bî ser çava. Wê tu sabê tu ji ku dî birayê Sîpan? Ez ji Zaxo me heval. Ser çavê min bi xêrê Xwedê bi te ve û zaxoka rengîn be. Memnûn spas. Bab min guhdarî nekir hemû min virê kir te jî zî wergirt babê te babetê te ser çi bî kekê qehreman. Ê ma birayê min û qurbana çavê te rihê min Xwedê porê mij qehrê we spî bû. Hûn ê kamîrê bişînin, hûn ê yekê yekê bişînin, hûn mijara fêm nakin, hûn li mijara nahesin, hûn ê bê ma mijara te li ser çi. Qehreman min gelek ca bo te birê kirî te wernegirtiye wekî babetê te em têgihiştîn hema min got ez ê ev şeva xwe ceribînim ka dê birê kin ka dê gehetan ne. Bi ca ka hema ev tê saniyê de bo me bêje babetê xwe da em jî. Niha tu li ku derê birayê min tu li ku derê dieyşê? Ez li Fînlanda dieyşim bira. Baş e birayê min, mijara min ser pêşeroja zarokê me ya. Belê. Em gelo zarokê me ê zarokê me bin yan ê neyê me bin? Belê. Zarokê me misteqbelê wan yan jî pêşeroja wan ê li va dera çawa bî? Ê bimînin ser eslê bav û kalê xwe, ê bimînin ser zimanê xwe, ê zanibin kultura xwe yan ê çawa bê di dawiya me de? Li vê derê yanî ber ti kes tirtirê neke û ti kes xwe mezin neke û nebe wela ez sed salî dijî, 200 salî dijî li vê dê bim ez ê wek xwe bim. Na, tê wek xwe bê lê zaroyê te ne wek xwe te bin. Zaroyê te ne wek te, te wek te bin, zaroyê zaroyê te ê ê ne wek te ne wek te bin birayê min. Tu bê tu bêjî tu bêjî tu bişê zaroyê xwe sedê sed wekî xwe lê bikî ku guhdariya wan yanî çavê te li wan bit yanî tu terbiyeta Kurdistanê lê bikî bêrê gele gele zehmet e. Saet xweş. Neş mirov neşêtin çi ku wekî te gotî heke te şiya zaroyê xwe lê neviyê xwe tu neşê wana heke tu bişê neviyê xwe lê dî tu neşê. Sibe divê yek nemîne ecêbmayî wexta ku keçayekî werê û tirtirakî Efrîqî destê wê destê wê de bê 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 papa ev hevalê min e. Dikarê dey bikî. Ne nikarê. Dikarê bê na. Ne nikarê. Nikarê destê xwe jî lê rakê û nikarê dey bikê jî. Saet xweş. Ne. Erê. Yanî camêra ez nabê camêr bi rastî jî ji ber ku însanê ku însankî bikujê ne camêr e çavê min da hinka keçê xwe li va dera kuştin jî hinka kurê xwe jî li va dera kuştin û bi dehê salan hepsa de man ketin hepsa û zindana û şepirze bûn û bê pere man û şixulê wan û firmê wan jî destê wan çûn. Û talî heşe qûnrim jî bûn li poşmaniyê jî got xwezî me halo nekira. Rast bû. Lê kir û çû. Rast bû. Te fêm kir. Bes Ê wekî vê celva dera qehreman birevî. ew tu zanî çi tu jî gele muhîm e. Divêtin zaroyê xwe tê bikine dibistanê kurdî de yanî du zimanî û hindî ji wan bêt nêzîkê kurda bin aîlê kurda seredana yek du bikim ev e gele baş e yanî dê gele wan nêzîkê êk û dê ji xeletiya Baş ez ê dûr bin. pirsik ez ê pirsik dişte bikim birayê min Bêje Sîpan. fermo kaka. Zarokê te te şandin dibistanê kurdî li va dere te şandin zimanê kurdî te re şandin Reqsa kurdî. Belê. Rojkê ji roja zarwê te karin vegerin li welêt jiyan bikin. Wê edet û teqalîda welêt te dît û danûstandina miletê welêt ji ber ku li Ewropa mezin bûne, aqilê Ewropa ketiye serê wan, wê nîfaqa wê derê nema tehmûl dikin, wê selbeta li wa dera nikarin, nizanin van tişta, reşwet û bertîlê li wa dera li va dera nedîtina. Rast e. Nikarin li wa dera bieyşin birayê min. Na, na. Li wê derê ê ê ê ze ê ê ê zengîn ê feqîr dixwê. Taban. Ê li vê derê ev qas tişt nedîtine. Yanî mafê yekî feqîrî di sosyalê de û mafê Angela Angela Merkel yek e. Taban. Wek hev e. Rast dibêjî. Erê. Na na rast dibêjî tu zanî vêrê yanî qanînê divêrê wekî ku heqê însanî ew gele çêtir e ji dev me. Bo şola û mekteba û ciha mirov biçitê hemiya wekek hesêb dikin. Vêca tu zengîn bî, tu feqîr bî, tu pir mesûl bî, tu zabit bî, milazim bî, şirte bî, medenî bî, amil bî, çi bî hemî wekek. Lê li vê derê tişkî de heye birayê Sîpan. Belê. Yanî ev welat nabin welat ji te re. Yanî Ne. belkî 100 salî de, belkî 200 salî de yek rabê qanûn kwerê bê çi însanê xerîbî ketine nav me derkevin ji va dera. Taban, yê. Baş e ew zarok ew neviyê te ê çawa li welêt bieyşin? Ê jiyana xwe li welêt derbas kin. Yanî zor a. Yanî ji vê derê jî man û ji wê derê jî man. Erê divêtin wekî min gotî terbiyeta malê deybava gele muhîm e ku bêçtewana fêrî ziman yanî fêrî zimanê kurdî bike birêkine dibistana û Adnan Ertoşî ji min re kamerê bijî. Û dê ji me te yanî fêrî adet û teqalîdê me yê Kurda û Kurdistanê bikin li Ewropa gele baş e. Heke dinya zivrîn heke hemiyê jî nizanin adet û teqalîdê me yê malê biçekê. Baş e adet û teqalîdê me yê malê gotibêjê kurê xwe wela adet û teqalîdê me te here jinkê ji xwe re bixwazê divê tu 50 pezî qelenê wê bidê. Ne vê cavê te Te fêm kir. Rabit em ne gel vê ne. Erê yanî ê bikenin bê. Başî kurê min carkê min muzîka kemaçê danîbû serê lo. Erê. Muzîka kemaçê jî dê wera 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 madê te çi esmera memkê keçkê guro vera bejna wê nizam 40 sere û nizanim çilo yanî beşe behsa hemû tişta kir. Kurê min got kurê min got papa ev ji xwe fêhêt nake va şexaliya pêşê. Got behsa Yarê got behsa çi ke û behsa çi nake ya ma ti kes dey nake mî. Ti kes li vî nadê. Ê min got la wele stranê me wilo bûn. Dê enî di govenda de xelka reqisî û xelkiya xwe hejan jî yanî tiştik nama got ê kemaçê nagot yanî kemanbend hene û mitirb hene û qereçî hene û hozan hene yanî van strana bêjin. Lê wexta zarokê me lê dihesin xeberê kê dibêje PVS. Xebera PVS zem ne cem heye ne nal Finlanda go gotinê vî gelkî PVS yanî gelkî bê edebî ne gelkî bê exlaqî ne papa çilo li van hesê. Zehmet e ew tu zanî çawa. Wekî mesela qelena û te got pazî û yanî ku dextê jinka wa Bavê restam kamîrê ji min bişî. Te wan tişta ev xwe ne li gel wî tiştî me xelet e tu zanî bêt xelkê me Ê ne heya tu gel wî tiştî bê tu ne li gel wî tiştî bê li welêt heye û li va dera nîne got zarokê te temam. Ve çitkekê qehreman yê berev kêmbînê ve çit wekî berê nemaye no ke ew modele jî beriyê li kêmê çita xwarê. Belê dem hêvî dikin ji Xwedê birayê min. Çavê te maç kim sîpanê bira. Silav û rêzê min ji bona te ji bona hemû Zaxoyê camêr. Tu sabit ezîzê min î. Heta nû kem guhdariya cenabê te dikin. Çavê te maç kim. Hemû kesên wekî te kurdperwer û berêz ser serê me û ser çavê me. Çavê te maç kim ser serê min te rihê min î. Ser çavên ji bona te û hemî Zaxoyê hêja. Silav û rêz keda. Qehreman bi rebbek ewladek henîk biyarif û yehkû kurdî mitlek ji ku zanin wek min zanin biştexle lê ne wek min biraw. Ev çi ştexaliya vala. Nene kurê min î mezin Iştexaliya wî kurdiya wî fûl a. Lê ê nêvî na û ê biçûçik ebeden na. Divê vê ca em bi wan re biştelin, tên cem min bi kurdî bi wan re iştexlim, ez ji wan re şîrove kim, ez ji wan re bêjim. Hemû tiştî fêm dikin lê nizanin bersivê bi kurdî bidin. Bavê Restem êvara te bi xêr. Êvara te jî bi xêr, spas dikim. Kuro ez carna ez te bînim simbêlê te reş in. Carna ez te bînim spî ne. Carna ez te bînim porê te heya. Carna ez bînim porê te nina. Ev tu çilokî heyra. Ê huriyet e no, bir demokratiyet heye. Û ew jî xebera te ye bi Xwedê. Tu bi xêr hatî rihê min çawa nî? Xwedê li te bê spas dikim hemû silav û hurmet ji bo insanê di vê malperê de ji bo te. Erê sabê ser serê min ser çavê min. Ez hinkî wek gotî mezênim. Na tiştê ku tu dibêjê kekê qehreman ji xwe serê 100% heta ku em sax bin yanî weke kesê weke me weke te weke êdî êdî em ê karibin gurûba ser milê xwe pêk bênin ji bo zarokê xwe. Erê. Te dît îca mirov nekevê mesela wela hemû tiştê Alman jî ne rast in ew jî ne rast e. Hinkî li ser meselê civakê jî dimînê. Belê. Ez mînak kêşter bênim. Em nêzîka 4700 însanî Lîbya bû. Em yanî ez bawer im ez wek şexs nêzîka 28 sala 29 sala Lîbya me. Belê. Ev civata xwe me ji bîr nekir. Însanê xwe me ji bîr nekirin. Zarokê me karê bêjê serê 85% jî eynî di wê astê de bûn, asta ku em jî tê de bûn. Me hinkî hest wiha bû. Em ser hevû çûn dihatin. Ado teqedê xwe min istimal. Na na bavê rastan bavê rastan tu rî Lîbya nikarê bikê wek Elmanya rihê min. Lîbya jî tu bêje nebêje hebekî edet nîwan wekê me ne jî teqalîd nîwan jî wekê me ne. Ev her tiştê ku kirine eybî di nav xwe de û helal û herama di nav xwe de. Birayê min li vê derê tu çi ji xwe re bikê ji te re rê vekiriye. Elmuhim tu te'dêriyê li welatê wan û miletê wan nekî. Ez ê ez ê werime ser vê jî. Ez hayim jê heye ez zanim ku tu çi dibêjî. Ez ê bêjim wela meselen jiyana Lîbya û jiyana vir ne wek heva jiyana yanî dewletê Efrîqî û meselen dewletê Asyawî belkî ne nêzîk hev bin ew qat jiyana kê ferq heye bi taybet Ewropa li ser Ewropa ferq gelekî heye. Gelkî mesele cuda ye. Weke tu jî dibêjê meselê exrayê û huriyetê û danûstandinê ema li vir dîsa jî ez bêjim yanî weke me huma ê wek min û te û heçî bav û dê ê gotina em bêjin wî welatê me de mana di hundirê Kurdistanê de mana ew exlaqê buhare ye. Em li vir jî civakê digerênin ana cemî ê dawetê me ezê me em mecbûr in çi Deqakê deqakê rihê min Felah Hesen Yezîdî birayê min kamîrê bişîne. Kamîrê bişî lez hêvî dikim rica dikim heger tî şingalî bê tevayî me nebe rihê min. Qurbana çavê te hurmeta min şingaliyê qencir heye hurmeta min şingaliyê camêre heye ê xîretkêş li ser serê min lê ti şingalî bê ne tevayî min be ne kamîrê ji min re bişîne. Kerem ke birayê. Ez ji bo vê yekê dibêjim, yanî her yekî ji me di mala xwe de karibê yekî derxê ji pênc xortê xwe ya ji çar xortê xwe ya sê çar keçê xwe yekî derxê yanî ji bo dema pêş de yanî karibê îdara vê malê bike bi rengê civakî. Ez nabêjim wala meselê tevlû Ewropiya jî neba lê civaka xwe ji bîr nekê, însanê xwe ji bîr nekin ez bê hema wê karibim berdewam bikin va tiştê hanakê. Dibê ku piştî ku ez herim jî yek ji zarokê min karibê teqeyîdê ne bî mana teqeyîda ku serê 100% ekîd em zanin û em meşakila dibînin û em gelek tişta dibînin jî xarcê wek gotî civaka me ne xarcê adat teqelîdê me ne ev tiştana kêm wa jî dibînin lê heta ku ji me Bavê rastam bavê rastam heta ji te bê heta ji te bê ev ne rast e ji me ne ji heta ji me bê em ê bêjin Lê belê çiqasî heta bi kujan derecê biya me bikin heta bi kujan derecê di xebera me de bin. Yanî êr. Yani sibe ew bikinê bê ew dahra eqlê te eqlê beriya 100 sal ya te wexte wextê kevira de hez te esr el hecerê de dieyşê. Ez mînak Wilo bêjin birayê min. Ez mînakê pûçik bên me ser xutbe biqênim niha vê pêla henakê û taybet berî vê pêlê jî. Gelek cara zanê ku zarokê me herekî tişkî dixwe. Belkî ez kêfa min serûpiyar tê kêfa zarokê me dilê me ji dilê zarokê min ji wa dixerê. Lê Saet xweş. Lê lê ez tişkî bêjim her ji heftiyê derbkê di derba ez zarokê xwe civênim û ez riya rast weke ku ez fêm dikim. Yanî ji bo civaka xwe ez vê tiştî dibêjim. Û zarwê zarwê û zarwê zarwê te. Ha ez ên hakê ez ên hakê vay bêjim zarwê zarwê min jî tevê bavê xwe ne kabê zarwê zarwê bavê wa kî ya. Ew jî tevê bavê xwe bin ma yanî yanî ke wextê ku min keça xwe da camêrekî ez nikam tehekimê pê bikim bêjim wilo wilo bike jî ew vêca tişkî dî ya yanî ew ji destê min derdikeve kekê qarema. Erê. Lê ez dibêjim weke me weke te min tiştek got gerek hin kem ji du fêm bikin. Ez ser te dibêjim. Belê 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 ji te fêm kim. Ez te te ji heftiyê rojekê tu zarokê xwe bi hevdû re şîrê dixwin. Erê. Ji heftiyê? Rojekê. Xwedê Belê belê. Ez bi. Birayê min te dît min û min û ji min û diya zaroka hevdi berdaya. Zarokê min tên cem min em tim dayê bişîve bi hev re xwin. Lê wekî de ez û zarokê bi rastî heta ku nekevê etlê ez wan nabînim. Yan ez car naçim cem wan ez wan derê xim li wê derê ji ber ku dibistana wan heye. Yanî wextê ku hat vê gotinê dibêje ma wextê ku ez karibim xwe binezimênim wek şexsê xwe xwe de pêşî xwe binezimênim ez ê karibim tesîrê zarokê xwe bikim. Ez gotina te yanî ber çav dibim belkî ez wê got tiştê ku nisba got tê xwestin ji min ez nikaribim wê lê li vê ez jî xwe biguherim. Guhertinek ji min jî tê. Guhertina me di hundirê vê civaka Ewropî de ev îro heft heşt salê me li vir im. Ez mecbûr im bidim standin zaroyê xwe re nema weke dema berê. Na nikarim. Lê çiqa ez karim ser şexsiya xwe bisekinim, ez karim dîsa Baş e dema berê bavê Restem dema berê yanî çi îcabiyatê wê û selbiyatê wê, başiyê wê û xerabiyê wê hebûn di nerîna te de. Yanî gotina bav, bav şaş bûa ne şaş bûa, gotina bav mecbûr e di gotina bav newê şikênandin. Yan jî yan jî ez ê bêjim Deh kur bûna, bizewcîna hemiçkê di malkê de dieyşîn. Hemiçka kaseyek bû. Deh kur bişuxlîna hemiçkayê bihata tevlî bûka bikirina destê bav yan destê xezûr. Ev qatiş yanî îcabiyat û silbiyatê wê demê û ê vê demê li vê derê çawa ne? Behsa wê demê û vê demê bike û muqarinê bi hevdu bike gelkî dûrî hev e. Ev tetewratê ku çêbûna, ev tiştê ku çêbûa em bêjin ji sala notî heta nahakê nêzîka 150 salî dinya pêş ketiye yanî. Ev her 20 sala dinya pêş ketiye. Facebook û tetewrat û xwendin û vaqa. Ez insanekî bavê koma kuflet umî bû. Belê. Yanî ev qat tiştê gotin bêjê dan hev ka werin vir û vir û vir û vir. Ne were tiştin hebû silbî bûn. Silbî bûn gelekî jî û netecê wan jî xuya dikirin. Û tişkî dî hebû bedîl jêr tine bû kekê qehreman. Ha got bedîl heba Ev rengê gotin bêjê berê û nihakê wî wextî wê pêşketin pirçê bûba. Yanî ez ê bêjim ez sefê çara bûm sefê siya bûm ez digeram heta yek derzê bidê min derza min derza min min gund de yek do sefê niha hebû em çûne cem wan ku derzê me bidine me. Nebûne tiştê yanakê. Yanî wextê ku wan muqarnê bikin diva tiştê yanakê em dûrî hev in. Lê em gerekî em jî xwe biguherin ez ser xwe dibêjim. Em jî li gor demê bin. Em jî hinkî demî bin mesela me. Mesela me em nemêne Dem bi demê re. weke meseleyê kevn wala kurê min divê tu wilo bikî. Qîma min nayê. Kurê te jî dibîne di Facebooka te û tu dinyayê heme bûngê hev dixê. Yekî yekî bavê bavê rastem yek hatibû ez û demkê şixulîn wilo bi hev re. Got birayê min got di sê salî de ez ê gelkî halê min ê xweş be. Min got çima? Gola keça min û kurê min di kurê min û keça min va mezin bûne di salî di sê salî de kurê xelas kê û keçê xelas kê medresê û hemiçkê bikevin şixul ez ê ling deynim ser ling û ê pera bînin bikin destê min. Min got çend salê te tu li Elmanya? Gola pênc şeş sal. Min got birayê min got çi ya? Min got bi Xwedê rojkê ew pere ê li te bên xezebê ê mala te li heft topa xera bikê. Got na ya got zarokê xwe ser terbiyeta xwe ava kim. Ê de min got baş e. Ey keça wî. Keça wî rabû bi destê polîsa girt anî ser rihê wî û bav ji malê derê xistin avêt. Ez di vê nuqtê de hevalê qehreman tişkî bêjim. Na yanî mesele meselê madî jî heye. Yanî insanek madî bê weke eyn tu dibêjî hê çavê xwe berdê kurê xwe û keça xwe û bavê xwe û nizam yanî xort ma xortê xwe û hêviya wî pera bê Mane xwe siba kur pera ji ku bêne jî ne muşkile ye jê re. Pera pera bidî elmûn pera hebin. Ya ew jî ne rast e. Wilo hene jî. Hedef yanî hedef ne ev. Felah min tu nas kirî Felah kamî ji min re bişî Felah qeb nakî. Dîsa jî ez naxwazim ez dixwazim dorê bidime dost û hevalê xwe. Yanî meselê madê ji dewra xwe ji xwe di insan de insan de dewra yanî ê xirûr e û madê ye. Eger xirûr yanî ez xweser te mezin bikim bi çi rengê xwe bê Ewaya feşel e taliya wê û madê jî marûf e însanê madî dawiya wê çi ye yanî. Ev qanûqatê hena kena. Ez hêvî dikim hemû miletê me û însanê me û dostê me û hevalê me û çi kesên welatparêz karibin hej mala xwe bin pêşî şexsê xwe de karibin xwe biguhertinê çê bikin de karibin wê guhertinê bixin nav zarokê xwe de bi rengekî pêşketî ne bi rengekî dar û madar. Ez spas dikim bên xêr û xweşiyê de. Şev baş. Ser çavê min ser serê min şev baş ser serê min bavê Restam. Bi xêrê Xwedê hatî. Ka Felah Hesen ava te kamera şandî. Min kamera ji te şand birako. Êvar baş Felah axa çawanî? Çawanî tu baş î xwarê. Wey tu sabê. Bira û dilê xwe negirin tişkî min û şingaliya li ber hev nine lê birayê min pevçûn çê dibe qerebalix çê dibe naxwazim mijar xerab be zanî ji ber wilo tam dilê hev di nehêlin ji ber wilo. Zanî muşkila ma tê ey tê behsa niha te behsa babetê te ser ewa a zarokê me wan re hinekên behsa çiya bikin. Belê. Saet xweş yanî bi rastê jî zanî ji ber wilo ez naxwazim ne ne qerebalix jî çê dibê min min got bira ber ne qerebalix û şer û pevçûn çê bibê ew li mala xwe û ez li mala xwe û serê te sax be cihekî ku nas bikim wek te mîsal wek birakê min Smaîl wek birakê min Celal Îdo gelek biraderê ku nas dikim ev em hevdi nas dikin xem nake ser te va kerem ke biraw. Ezîzî birayê qehreman li vê derê Hesa mewzûê te bawer bike ez xwe tiştekî dibêjim ez dibêjim di tiştê li vê derê heyna. Yek jî yek jî yan tê ka yan tê zarokê xwe girî yan tê zarokê xwe girî vê derê yan tê pera girî. Wextê te pera girtin vê derê zarok çûn. Bawer bike însaneke vê derê pera fikirî zarokê wî nema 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 jê re neman. Kaka ez û pîreka xwe her do bişixulin îro zarokê min çi fikirî wê çi istifade ji me her do ka bikin. Em her do bişixulin. Ez vê derê. Û ya dî jî ev der bawer bike ji Xwedê ez ba min nemana me ya. Nemana me ya li vê derê. Xaseten li vê. Ez jî bêjim. Ez jî bêjim. Ez jî bêjim lê birayê Felah nuqtekê ji te bisekînim şekir. Biraw heger û neşixulin jî yanî meaşê te tenê têra te nemakê li va dera û perê sosyalê jî têra te nakin. Heger çar zarokê te bin birayê min, ew meaşê got tu dişixulê belkî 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 ratibê te 200 300 euroyî zêde te heyva sax 200 300 euroyî zêdetir ji ratibê sosyalê dişixulê. Tê bêje tê bê birayê min seh roj jî bona 300 euroyî çima ez ê bişixulim? Na bi Xwedê zê li mala xwe me perê sosyalê jî têra te nakin. Zanî birayê qehremaniya min çi ez bêjim Ez dibêjim çê nabe ez û pîreka xwe her du bişixulin em zarokê xwe li mal de bihêlin. Lazim e yek ji me wê xwe bide wan zaroka. Û ya dî jî bawer bike ji xwe dê bi Rebbil Alemîn ez lî nêrim em em gelek û gelek pişt de çin em pêş de naçin bawer ke niha ez ê gelek dibê ez ba min ez dibînim li vê derê hişayê ciwamêra hişayê zilameke godariya min dike û zilamê baş zilamê li vê derê sifir e. Zilam nîne li vê derê. Rastî. Na lo dewlo jî menek sifir bê yeka bê zilam yeka birayê min tam nebin sifir rihê me molo kêm neke li daxî wan ê bêtir li mehar bibin heyra rûna. Birayê qehreman pa ez çi zilam im wextê keça min kare bi destê xortekî bigire li deriyê min re çi ez nikarim bipeyvim. Ez çi zilam im wextê keça min bi destê polîsa bînê min ji mal derînê. Ez çi zilam im wextê ez nikarim bi pîreka xwe re bipeyvim. Ez çi zilam im wextê ez nikarim bi kurê xwe re bipeyvim. Xwedê biraw berê got jinik bihata berdan yanî yanî fedaet bû lo çawa jin hatiye niha berdana jina bûye wek tirak wek tirêk kere. Tirê kera heşa te fêm kir. Ya di dua jî te bûkik baniya birayê min yanî dinyayê de ne meqûl bû ku ew bûk dev ji zilamê xwe berdê li vê derê em dibînin vê wela du sê sala keça filankes û kurê filankes dil ketine hev dawet kirin roja de bê wela keçikê qîma xwe nema anî çû mala bavê xwe. Pak wisa carî pek ev çawa çêbû? Zanî birayê qehreman lazim e em zimanê xwe dê dirê bigirin. Ev tiştê herî muhimtir ye. Bawer ke ji xwe dê dibê ez ba min zimanê min xwe dibînim zimanê xwe ez dibînim daka xwe ez dibînim eslê xwe ez dibînim dîn û îmanê xwe zimanê min. Ez tiştekî dî ji xwe re nabînim ziman nebî. Rastî ji wextê zimanê min e me tiştekî namînê. Vêca miletê me mixabin gelek acî şaş fam kiriye. Ja wan e teqafe ziman e. Teqafe ne ziman e birayê qehreman bawer ke ji xwe dê Gelek mala tê çêtê zarokê wan emrê wan 10 sal in. Welat bûyne hatine vê dirê mal de Elmanî vê re ştexilin. Tê Elmanî zarokê te fêr bikin bes bila zimanê te ji bîr nekin. Deqakê te cewaba vî biraderî bidim. Sîpan Şêxmûs, te gotiye çima xortê me keçikê me li Ewropa nabin çima tên ji welê dibin ev ekber derew e birayê min. Bawer bike kurê camêra hebûn ê gul vê derê nezewcîn û çûn ji wê derê heşê kil nav ser kula û rêxê derê xist anîn vê derê û di nav çiravê de bûn piştî ku qelem girtin elimîn qelemê û derfe dîtin û rê dîtin birayê min got ez keça keça mîrê Bota me ez ne ew keça di nav ser kul û rêxa de me qurbana çavê te ew li ser esl û feslê keçê mînê. Elaqê vî tiştî ji wî tiştî nine birayê min. Yanî keçê camêra li va dera jî hene. Gelek el matar terka haverê xwe dan el matar. Rehme li bavê te. Rast e. Şîrê însan mînê ser eslê bi şêrê mînê. Bêca ez bawer ke ji Xwedê ke nuha zarokên min tibê te mala min bawer ke ji Xwedê keça min emrê wê 10 sal in kurê min li vê dirê bûye kurê min ne weke keça min bawer ke ji Xwedê ez nahê min mal de yek axtineke dî bikin elê bi zimanê xwe biştexilin. Bi ew na Ew ser te mînê. Bes ke niha ez min xwe hilavêtim xwe hilnavê zarokên wan wê Elmanî diştexilin tiştekî ji adet û teqalîdên wê nizanibin. Erê bi Xwedê. Rast e. Ê bi Xwedê birayê min yanî zarokê te belkî toza te li wan kevê lê zaroyê zaroyê te zor e. Li vê derê ez dibînim yanî li va dera bi rastî jî Ez bêjim ştasyona taliya ya dawiye ji me re, mewqifê taliya û li vê derê windabûn e jî. Em bêjin û nebêjin. Yanî ber ti kes xwe nekê Elîkê Batê û Şemûnê Henê û nebêje wele ez li vê derê zilam im. Bawer bike heşe gunikê lê bên badan. Berz min hat cekî danîbû got zilam li her deverê zilam e. Na bi Xwedê zilam li her deverê qanûn li vê derê heye te tirrek bikî. Cara ewil jî wisa ji te re gota gota te gota min avê birayê qehreman tu zanî bawer bike ji Xwedê ez ê me ser vê nuqtê jî min ser te min ser te dirêj kir gelek gelek li vê derê heyna aşayka dengê min bikin hene zilam hey wê wê pîsatiyê digerîn kûçatiyê digerîn û filan û bîvana xwe marê wêr be wêr be pîreka wî zilamî wê terbiyê derxist Ratibê wan zaroka derê te wê bijin ha wele jina filanî filanî jina xwe berda nabêjin ew zilam ne ti tişta wê jinên wan zaroka bi rêve nabe tiştekî bi rêve nabe ke xwarinekê ji wan re dirist nake ew jin mecbûr e wê terkê bide ne ew Xwedê jinên çavê xwe de pîs jî bibînî. Birayê min qurbana çavê te ez jinine nas kim mêrê wan qumarçîna heşaşin ewarena serserîna li malê nabihewin bi şev û rol kerxana û meyxana ne heşa lê jinê gotiye ez dev ji zarokê xwe bernadim ez xwe nakim wek zilamê xwe tê malê nayê malê bi canima wê kim ez ê zarokê xwe xwedî bikim û mezin bikim. Wê jinê xwe fîdakar kiriya ji bona wan zaroka. Birayê min însanê esîl esîl e. Lê li vê derê yanî divê gazin ji zaroka jî nebin. Zarok dem bi demê re bên guhertin, ê bên xeyrandin. Birayê min em bêjin nebêjin ji wan tê xwestin. Em nikarin bêjin zarokê xwe divêt wek welêt jiyana xwe berdewam bikê. Yanî li wek welêt dikaribe bide û bistîne. Çênabe, ware nawefirê. Tiştekî dî cih em xwe dûrî yek û dor bînin. Bawer ke em 20 male kir kurmancê di vê derê ne tî bajarê min de çêdibê em bi sala nebijne yek û do roja we bixêr. Ke me jî Ev jî heye. Ke me jî seredana yek û do kiriba zarokê me çûbana ba yek û do ezbû cakê yek û do dîtbana wê wê bitir nêzîkî yek û do wana. Wextê zilam neçe ba yek û do ew zarok jî xwe dûrî yek û do dijî dibînê. Celal Elî dikarê biqel'ê sefhê Celal Elî. Tu neqel'ê zê te biqel'înim. Derkeve sefhê derkeve. Te hevalê ene kesê bê biqel'e. Tu kesî negotiye min. Mijara min ne li ser enekesê ya, biqel'e derkeve sefhê. Hêviya Xwedê û Tawisî Melek birê qehreman her tiştên Çavê te maç kim. İnsan in mînê û hêviya Xwedê û Rebbil Alemîn em têk. Eyşê Smaîlê min çi ye? Ta Îsmaîlê min heya? Smaîl dihîj ba min çû. Ê tu wî bînê gelek silavê milêke bê qehreman bêriya te kiriye. Birakê ezîzê qehreman demekê tu Çavê te maç kim ser serê min birakê min oxir bê rehim oxir bê ser çava. Sadîq Elî. Yekî bixwazê bi me re derkevê bi me re biştexlê birakê Sadîq êvara te bi xêr. Wey êvar baş ser sera û ser çava. Xwedê dersa te fêm kir. Ji îro pê ve ez ê bi ro pê de razê bala xwe bidê. Erê erê. Saet 11 ji vê pê de zil beda qehreman bim zarê min sistema te fêm kir lo. Bawer bike bawer bike 50 mesaj ji min re hatiye gotiye qehreman katê kengî kuro min got ez ne li mal min mala bavê xwe wanim heta ez vegerim malê bela xwe belkî ez bimirim heyra. Neyse neyse saeta te xweş bira Tim wilo di ciyê edebê de bû evê ku wilo serserîtiyê jî dikin wan bavêj û li kesî venegerîn avana tiştin Na muhim in. birayê min Te mijarek xweşik hilbijartî vê êvarê. Ê me jî bi tedî 20 salê me li vir çêbûn hevalê qehreman. Tecrûbak mezin e. Tecrûbak mezin min li welat jî me baş emrê xwe kir. Zûber kamîre bişîne. Yanî Silav di serî de mirov xweşbîna dike ji temamê te got. Birayê me yê got kamîrê xwazê yekî nenivîsin ji me re kamîrê bişîn qurbana çavê wa. Ez nikarim mêvana biseknînim û tim û dayim min navberê re ji wer bêjim. Ê got kamîrê bixwazê ber yekê nenivîsê kamîrê ji min re bişînin. Yek kesk e kamîre kesk e di rex cihê telîqa de û nê pêlêk nû serê we sax. Kerem ke biraya Sedîq bibûre. Hevalê hêja, birayê hêja û cejna miletê me jî Newroz li temamê gelê Kurdistanê, Kurdistaniyan Wer ser mijarê rehîm, wer ser mijarê hê nebûye Erê em ev di rêya nefetim lo ve bela çikî bela şiya wan pîrozbayiya xwe miletê xwe bikin. Li ser mijarê Ez li gor mejiyê xwe, li gor tecrûbê, tecrûbak me heye. Mirov kare wê tecrûba xwe şirove bike. Gelek kêmaniyê me hene dizanê ew ew şax û paxê wê pir derdikevin. Te jî got wî pismameyek berî ana derket wî jî baş wilo tiştin nuqtin esasî giring gotin. Bine ji mal jî dibistanek mezin e. Mal dibistanek mezin e. Mirov Heta çi qasî, heta çi qasî birayê Sedîq. Heta çi qasî. E neva ez têm, ez ê ez ê ez ê pê dibê. Îca ew sîstema berê ez enter im û ez bav im û her tişt wek me be, belkî li welat jî nema ev tişteya dimeşe. Yanî bes lê tiştin hene belkî ew imkaniyatê madî zêde tune ne, ew mal bi hev tê girêdan tiştin. Li vê de tu zane loma zarok dibe 18 sal Maaşek jê derdikeve dewlet bi xwe jî fitnê dike yanî fitna dewletê jî heye yanî ev ya ez pê nerehet im. Çima ew qeyse azadiya bê sînor ev jî ne baş e. Îcar di hundirê vê çerçeva handê gi mirov xwe çilo biparêze. Çand û hunera xwe bavê me çi kirî, miletê me çi bû, kultura me çi yê, xetê sor li cem me hebin. Ev aya heqê Baş ew hurrete ew hur ew hurriyeta bêsînor. Yanî hurriyeta bi sînor em ê bêjin tu rabê li keça xwe xê tu bê çênabê tu derkevê ji malê yan tu rabê li kurê xwe xê çênabê tu zêdeyî saet deha tu ji derve bê nayê qebûlkirin birayê min yanî ez jî wek însankî ha niha siba min serokê Kurdistanê birayê min ez ê bêz vî tiştî qebûl nakim heta keça te yanî tê çi malê xî dîsa yanî lêdan Tişkî ne hale birayê min. Temam birê min ez ne bi lêlêdanê re bes ez ne bi wê hurriyeta beradayî re me. Ev ne rast e. Min elmanek jinek elman dîtî çar gotinê min ê elmanî hene min bi xaniyê boyax dikir. Ji min re tekîd kirî gotî em du xuh bûn û elman qîza elman e emrê wê 80 sal bû tedî wê çaxa min nehatim sosyalê guherin xwendire wê boyax bikin. Got bavê min saet eyar dikir hûn ê herin medresa xwe hûn ê wê wextê herin hûn ê wilo vegerin. Digo em nîv saetê dikin, wê ne digo li me dixe, digo bes uqûbak dida me, digo te qanûn yanî derbas kirî, digo heta talî, digo kontra me jî wek awe bû. Îca. Piştî herba alemî, pişta herba alemî ya di dua tiştexilê, birayê min yan berî herba alemî, niha di vê demê de. Erê, di vê demê de ne ji te re bêjim fermanek hevalê em bêjin nebêjin fermanekê, Yanî divê mirov pêlek xurtê, bakî xurtê, em çilo nav bikin nizanim. Mirov kare. Nîvco. Îca ez ê ji te re tiştê girîng gerek Kurdê me bikirane. Em ê qala Kurdê xwe bikin. Îşê me ji xeyrî me tune. Gelek miletê din jî min dîtin wan jî xwe parastî. Meselen ana wî camîrî xwe şik got narin civatê hev. Ev ya belkî hesasiyet hebin bes tiştekî heyî ji me gişa re ya komelê em komela ji xwe re çêkin. Yani ne mesele komelê siyasî bin, bere ne siyasî bin, ê civatî. Her heftane em herin li wê wan komela kom bibin, muzîk tê de hebe, bilyardo tê de hebe, reqs tê de hebe. Yani wilo herêta zarokê xwe jî heciz nekim û di vê civatê re bi hevdû re dan û stendinek hebe wê bandora wê gelekî baş bibe. Li malê jî perwerdak baş, heqê te çi heyî tu heqê xelkê nek ê xwe û ê xelkê jî wek ê xwe bû wilo kir. Ê wellahî ana heya niha ez ne bi quretî kêş te dibêjim hevalê ez ana serkeftî min. Heta roja îro serkeftî min. Bes ne min nema tê Xwedê berê. birayê birayê Sadîq birayê Sadîq Xwedê wekîlê te bê. Ku hevalê zarokê te laci bin, heger kurd bin, heger tirk bin, heger ereb bin, heger elbanî bin, ev modelê halo bin, bawer bike kurkî te naçê gimnazyom xelas nakê û keçik te gimnazyom xelas nakê. Ê faşil il feşeletê derkevin. Başî ku zarokê ku zarokêkî bi elmana re başî, ez ê ji te re bêjim mîsalkê, di sê keçikê hevalê min kurdê me yî tirkî. Hevalê min, ez wan nas dikim, malbatê xwe jî nas dikim. Her do keçikê, keçikek jê ya mezin, mezina ew ê bû a filiklorê kurdî, reqsa filiklorê kurdî a da ber zaroka. Yanê vî ew jî a bi me re ew kar dikir birayê min. Her dok zewicîn û bûn xwedî zarok û nebûn tiştik. Talî bûn çi? Bûnê paspasiyek û xaniyê xelkê bişon û paqij bikin û ew bikin. Ya biçûk, Birayê min nêzîkî me nebû, hevalê Elman bûn. Niha bûye mezina şirta, mezina polîsa. Rast e. Ê birayê min, wexta ku bû mezina şirta divê wek Elmana bê. Yan tê bibê wek wan, yan tê nebê wek wan, taliya te ê li tiştê halo derkevê birayê min. Yanî tişkî mezin û xweş ji te dernakevê. Tiştê te got ev di serê me re derbas bû qurban. Ez Hinek tên tedî qala am dikin. Ez karim qala xwe bikim kêmaniyê min jî derketibin, ê zarê min jî hebin û ê pêşketinê ev tecrûba xwe merov bide xuyakirin xweşiktir be. Wek te got, layê yekî ne cîranê me bû di şar Amed de bû, bavê wî berleman de bû, ca wî jî mamoste bû, navê wî jî Mavin, Mavin e. Ew lawik. Erê. Birê min bine edeba ana min dibê yekî bi radeî tê vê deke Alman feltane kuro heyf ji xwe fedî bikin. Ew lawik diha cem me malê. Me xwarin datanî me digo hevalê ê minî mîkanîk bû. Wer xwarinê bix digo min wexta xwaribi digo min xwarî. Wexta nexwaribi digo me ez karim. Yanî giş bi edeb. Erê. Min nedixwest ew lawik ji ê me qut bi bilo. Hinekî din jî pêr bûn heval. Ew ê din bi aqilî ez çûm zarê xwe. Lawkê min evaya wê te winda bike qurban, heyran, hêdî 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 min ji wan qut kir. Yana wê wê ê min winda bikira, bi yek derbê ronda kiriba. Bandora wan heyî, ma ji te bim çi fermaneke. Ama ew zarokê Elman di do bûn hevalê zarê min, min yekî xerab di nav wan de nedît. Ev mirov bextê xwe bêje lo û hinekî Kurd jî hene. Gihan zarê me qumbele bûn, qumbele û hinek ji wan jî zarê camêra bûn. Yanî reng rengê ye ne çîk dike. Îca me rê çawa bike hevalê min? Mero di mala xwe de li ser zarokê xwe azadiya wan bide wan bes bi sînorkirî lo ez navê çênabî yekî xerîb bê bi qîza min re û bê malê. Na yaxî ev ne ti exlaqê û ne Ewropî bi xwe jî qebûl nake. Berdî berdanekê. Yan jî layê min yekê bîn û malê û ne pêrzewicî û ne çîkirî. Ez herêta wî jî qut nakim. Min got wek hevala em ê li hev binerin. Min zarokê biçûçik bûn digot ez hevalê we. Bes ez qebûl nakim. Hûn ji xetê derkevin ez ê ji vî welatî birevim hûn min di heyatê de jî nabînin. Ev tehdîdê min î bi ziman. Min tim ji war digot elhemdulillah ji ez dayê em xuliqandin ez serkeftî tê derketim. Yek kêmanî tiştin belkî min nebihîstî zarokên min ji derve kirin xorta. Bes mir derbas nebû, mezin bûn. Heta yanî 70% me dest xistî lo. Zimanê wan î Kurdî zêr e. Ana tu bar biştexile evê dabit Xwedê tu heyatê tu nabê eveya Kurd lo. Zimanî ji Elman Elmantir e. Ê di camia de hîn xirabtir. Ê din wilo. Keçik wê jî xwendin heta gitedî her camia me got na nesîbê hat me kir. Vî camêrî gotine got te jî got. Ez ê bêm ser wê jî. Ev ê qumarçî, ev ê zegzege, ev ê beradayî tehde li kufletê xwe wan dikin. Welleh min jinin dîtine pars dikirin û xerabî nekirin. Ev jî ev nema dijiyayê birê min. Pars dikirin û xerabî nekirin. Îca heta zarê wan mezin bûn mezin û zarê wan ji qehra bavê xwe re bi çola ketin. Ji qehra bavê xwe bavê wan wilo li wan kir. Yanî ne tenê carna jin jî wilo dike. Îca ez ê topî ser hev bikim hevalê qehreman. Tiştin hene em emrê xwe dirêj bikin dizanê tiştin û qewetek jî gihayî me em milyonek Kurd di Almanya de ne. Komelê me hebin ya em herin zilam herin jin bi hev dûr dan û stendinê bikin hinekî fedî çê bibe kuntira xwe vegerînin evana pir giring in. Mamostê zimanê Kurdî zaroka bielimînin zimanê Kurdî bielimînin muzîkê bielimînin kuntira me a bav û kalê me zû bi zû windakirin çênabe bes ez wek kund hewlo di mala xwe de û nerim cem kesî û kesî cem xwe qebûl nekim û ji wan zaroka jî piştguh bikim ê ji xwe şare agir e. Ez gunhê Elmana qet'an ranajimê ji xêra Xwedê bire weke tebî Elmana bire xerabî jî min xerabî ji Elmanya nedîtiyê. Evana giş ê hatin û bûne Elman. Baş îne carkê birader hevalkî min Yoxislavî bakir min got qehreman min got çiya got ma tu mernayê min hend birê man min got birê man çi ji birê man wir de bû ez navê bajêr nabêjim got bi Xwedê me sê çar keçik nas kirine ji xwe re mê hend cem wan em xort bû lo deme got em merin wala em çûn Wexta got çavên min kirin ez nas kirim lo. Şeref nas kirim got ma wa evê Kurd bi xwe ra niye çi? Min dî got heka çi pê ve ya? We nas nakê belê got ê me nas bikê. Çilo bi xwe ra niye talî el muhim bû pevçûn û qerebalix min got heyra kedî bisek nav dawa çi kirim hatine ji xwe re tişkî bixwin û vexwin ez dawa tişkî li we nakim. Çiman xwe aciz dikin ka ji min re bêje derdê we çi ya? Got birayê min. Got em nikarin xortkî Kurd re bidin û bistînin. Em îro bêkî Kurd re bidin û bistînin got sibe roja di dinya û alem me hesêbê wela keça filan kes min re bi min re bû me halo kir û me halo kir. Got vêca me ji xwe re terîqek dîtiye em ê ji xwe re bi xerîba re herin ne ti kes li me hesê ne ti kes li ser me ştexilê ne ti kes ew dikê yanî fi'lê halo pîr jî gelek di nav me de derkevin birayê min. Belê belê. Yanî yekê here keçikekê bixwazê mîsal ez ê bi Kur'an kî min ê here keçikê bixwazê min wê keçikê bi hev re daye û standiya ez ê bêjim Kur'an me xwe ûaha ûa me halo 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 lê kiriye û filan kes halo lê kiriye û bêvan kes halo lê kiriye heşe ez ê bikim qehbika şara. Belê. Te fêm kir. Ê baş e çima ji xwe re nafikirim? Ji bedêla ku bi yekî ereb re çû, ji bedêla ku bi yekî tirk re çû, ji bedêla ku bi yekî efrîqî re çû. Yanî wê însanê xwe spart min. Xwe spart min divê ez bêtir şerefa wê biparêzim. Ez ne wê pîs bikim û wê xerab bikim. Te fêm kir? Ev tiştê halo pîs jî nava dijî gelek çêdibin birayê min. Yanî em hevdi naparêzin. Heta siba keçikik ma Go keçikik me bighe yekî efrîqî pê re baz bidê pê re here belaş a. Lê go em hin bixwazin ê rabinê bê wela zêra bînin û nexta bînin û qelenê bînin û dawetê çêkin û nizam. Ê baş e çima ji mêrikê here belaş bû çima ji me re ev heqasî ye heyra. Gotinê te cewher in rast e ana ew meseleyê xortanî mane ola gişî xwedê giravî gotî sitar ji îmanê yî. Sitar baş ya însanek şaş bû wexta te da ser pişta wê şaştiyê zilam bi dixwaze jin bi. Mirov kare nesîhet nabike. Ema mirov gotina bela bike û ehseqetiyê û rezaletiyê bike ew kesayeteya zilam bi jin bi wê winda bibe bêtir wê winda bibe. Em dibê em li civata civata xwe vegerin. Gelek emkanat li cem me hene. Tecrûba min jî di vir de heye te dî ez di komela de 20 salê me lo insanên hêja derketin insanên hêja derketin min e çend zarok min dîtin giş bûn muhendis hinek ji wan bûn Ê we qehremanê Êzîdî. We qehremanê Êzîdî. Na ya tu camêrê yani miro ewilî dawî di birê me di ewil di miro tiştê ji miro bê miro bike û heger zêdî taqeta mirov bi Xwedê lome jî li mirov nabe. Yanî însanek hat û biryara xwe bi xerabiyê da xwe çaxê kes nabe er. Yek ez çend heba cîranê xwe nas dikim. Ez ê qiset ez navê wan nabêjim. Min ji war dikim. Hebekê vê cewab bike mêvanê me Erê. Na na evana sê nuqte hene ez ê ji te re esas bikim. Yek jê qumarçî bû ro. Ew ê min ji te re got jina wî zarokê xwe xwe dabû ser zaroka. Kuro quriş nedihat nedihat. Ev yek nuqtak çû. Ê din jî. Ew jî qumarçî bû, ji bakur bû. Law jina wî xêyo melaîketek bû. Ew zarok çêkirin mişter got heta bû zilam û bavê wan her duê rezaletê de ê ji qehra bavê xwe re bi çola ketin. Yekî din min jêr got bavê min wilo her kesî derbasî mala xwe neke û çîk neke û tu însanê wan nas nake. Kuro kurdê te hene her cem wan wê ji te fedî bike û ez tê ji wan fedî bike. Guh nedanê. Carna ez dihatim em di nav bajar çûn ku zarokê wan na cedeh bûne gul wan şaraa û wilo bêxwedî. Kuro zarok berî e berî e birê min wele berî e. Heta emrekî negirê ti mesuliyeta wî tune. Digo ma wê çi ban bêlo ma wê çi wê çi kuro tu wan diçîni mir nê la mal mîrati tu wan çîni la wan êvarî bîn malê ji çend gotina ji war bêj pêde nekir birê min îca ev zarok min lome lê nabe velê qehreman ewil mirov wacibê xwe bike Belê birakê Sawê. Ha bine ez ê dawî bikim na na xelas min wacibê xwe bik ji civata xwe qut neb tevlî Xêratî pêşî be. Kontra miletê xwe û heta siyasî bijî. Lo ji dûrî civata xwe nekev, ê din jî çi derket ji zembê mirov derdikeve, ji aliyê mirov derdikeve, kes kêmaniya li mirov nake, de ev welatekî bi hêzê her rengê tê dihene, me ne giş baş in, ev ê tên ji her miletî tên, heşaş in, ê şarean in, ê xerakirinê in. Silav û rêz, serkeftin. Gelek spas ser çavê min ser serê min birake Sadiq. Gelek spas Pêşîmam İsmail tu bi xêr hatî rihim. Ahmed Mao Ahmed Mao em ê ji te re bişînin. Birayê min li vê derê yanî esasê yekî yanî nêta dilê yekî li vê derê tê xuya kirin. Nêta dilê te çilo ne tê xuya kirin. Yanî ber ti kes li vê derê ti kes nikare xwe li ser serê ti kesî şerîf bike. Yanî li welayet hebûn hinek jê bi rastî jî yanî yeka yekiya got milyaket in. Li li va dera derketin ekber gewat heşa. Qehreman hedid weqt tekellum xemis deqîqe feqet. Ew jî xebera te ya Çiyayê Cûdî. Rast e herêkê pênc deqe bes e lê birakê Sedîq însankî mutekellim e ştegaliyî xweş li ruhê min. Yanî însankî got hat û ştegalîya wî xweş bû, danûstandina wî xweş bû zanibe biştexlê divê kî ji însanî halo tecribeta bigirê. Yanî camêr çend zarok mezin kirine û ew zarok jî yanî ne bi hêsanî mezin kirin lê belê serketî bû di di mezinbûna zarokê xwe de got mezin kirin. Qurbana çavê te. Birayê min xeta te zeîf e. Kamê Bahoz derêxin. Birakê Bahoz şêrê Kurdistana Bakur. Birakê Bahoz min kamê reşter şand. Birakê Bahoz min kamê reşter şand bilezî rajiyê. Yanî xeberek heye li cem me dibêje zarok ji hêka xwe ve diyar e. Ê li wê derê em nabînin, ne rast e. Yanî çiqasî hêk fasid jî bê û mifsid jî bê em nabînin. Ji ber ku xweldarî me gelkî şerîf dikin, xweldarî me bi şeref û namûsê diştexilin, sala elo li darî me xwe qenc dikin, lê belê di pişt me re tiştik namîne nakin. Fe'lik namîne nakin birano. Lê li vê derê her tiştê wan tê xweyakirin. Xort jî digerin û keç jî digerin û her çav li çava dikeve. Hevalkê me hebû ema çûn devera, got biçûne deverkê, a got na Berî min paya bin her lê bieşînin bê me hinik li wê dê hene ê got min nas kin ya ne ê baş e birayê min carkê mê te parêzin di cara mê te biparêzin birakê Salih Elo tu bi xêr hatî pêşîmam Îsmaîl kamîrê bişîne rehê min. Selamat hela şlon keke qehreman ştone tu rehet Tu sax bê wey tu sax bê çavê te maç dikim destê te maç dikim gelek spas mamê hêja. Sax bî Xwedê te re bê. Ez şed cara wê dikevim sefhê te û li te gudar dikim û min bê varî li te gudar kir zêde min dixwest bes ez silavekê te bidim. Min ji gotinê te Ser çavê min. ji gotinê te pir hez kirin û Tu sax bes bê. min digot ez silavekê li te bidim. Ser serê min tu ji Efrînê yî Mam Salih? Eh? Tu ji Efrînê yî yan tu ji Kobanê? Na wala ez ji Kobanê me. Ji Kobanê. Wala min got zê bêjim ev simbêlê te şibênê Kobaniya. Hele wala Ser çavê min. ma simbê Ser çavê min bi te ve Kobana rengîn be. Mêlê Kobaniyan û Efrîniyan û Şengaliyan gî wek hev din lo. Erê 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 wek hev in lê aqlê we ne wek hev a. E wala aqil ma aqil hindir maleke de kulfetê aqil gî nol hev nabe. Aqlê aqlê Kobaniya û Şingaliya gelkî nêzîkî hev e lê Efrîniya jê wan cuda ya. E wallahi ew jî gî ne wek em gî darin ser wî aşî. Erê erê ser çavê me hatî Mam Salih destê te maç dikim dixwaze tişkî ji me re bêjê. Estağfurullah. Wallahi saxê te ne we tiştek ji min re nehişt we ser adet û tevalît û û zewacê malan got va camêrê derketî yani kî dorxe şor kirin. Heq vaye Belê terbiya vaye mekteb di male de ye. Di hede belê însanekî ku di malê xwe de zeyîf be yani bi xwe nolê te gotî araqçî be û serserî be û tiştî boş bike ma bû zarî re kone sey tere bike. Rast e rast e. Na wala birayê min go go ji bin seytareyê derket zor e te seytare bike. A zeyterê mera bi zeyterê mera bi dest merane û pêdelxê mera bi dest merane û merî eyban bi xwe dike bav dike dibê rebel bêt yedir bû deble û wêlad yirqisûn. Ereb wanî dibê. Belê. Belê belê. Dehî car em çi qasa ku bikin em miletî kurmanc em ilem ji hedê xwe dernakevin ti cî zêde pîs nakin de şaze hene şaze pir hene ew şaza dereke derketî bes em ser ekteriye em ilem dikevin ser edet û tevalîtê xwe em edet tevalîtê xwe Mam Salih Mam Salih Mam Salih Mam Salih ez vê yekê ne bi te re ez vê yekê ne bi te re zanê çima Tê bîra min bi rastî jî yanî hinek hebûn ez zarok bûm. A got filan kesê ha jim xwedê hatiye. Jim xwedê hatiye. Yanî hurmeta wî û qedrê wî di nava bilad de hengî gotinê xweş digotin û şexaliyê xweş digotin û şorê xweş a dikirin û li civata rûnişt. Rojke ji roja rêya Ewropa vebû, Mihemed çik hatin Ewropa, wî jî da tevlî zarokê xwe da Ewropa. Bawer bike wî tiştin kirin serî li erdê û qûn li ezmên. Te fêm kir. Yanî wî tiştin kirin, yanî ez xort dinyayê de min xwe nan hez wa tişta bikim. Vêce di welatê me de, di welatê me de gelek nîfaq hebe. Gelek nîfaq heye. Em fi'la dikin, em xwe şerîf dikin. Em diziyê dikin, em xwe şerîf dikin. Heşa bi qehpîtiyê dikin, em xwe şerîf dikin. Em nîfaqê dikin, xwe şerîf dikin. Ê qewîn, ê zeîf dixwî. Ê destê wî dirêj, ê destê wî kin nikarê li ber ê destdirêj dey bikê. Te fêm kir. Yanî ev tişt gelkî lê li vê derê de ev tişt yanî ti kes nema kare li ber ti kesî veşêrê birayê min. Qanûn li vê derê heya, li vê derê polîs hena, li vê derê ti kes nikare tadêriye li ti kesî bike û her kes yanî dibara her kesî tê xwe kirin. Ti kes nikare xwe veşêrê. Walla ez bi vê re sedî sal jî li me dinêre. Ez vê ji te re îmze dikim hene werga bes tema tu dikê bibîjî ew ew welata dinya ku em hatine dinya ketin yani nolê ku em ji dinya ke çûne dinya ketin Ha pir mere he mesela adet û teqalidê vir fehm nekiriye nizane yani heyat li vir e heyat bê xeş e nolê tu dibêjî ew ê were mera xeş bike ew sûfî biryan were karekî xwe xeş bike ew însanekî xweşebav dî Bi serê derkete sahê li fehlê wî derketin bes li vir niha lola tema we gav dinî we şûr dikir min li we gudarî kir we tiştek ney telîmat li vir e heqîqet li vir e demîr li vir e wijdan li vir e ev sê sal in li vir in me fehm kir yek bi yanî bi merara ku wedê dizîvirê merî zanê sax zîzîvirê. Mam Salih. Yine cîte. Mam Salih. Cem em dil nivî rê bera dido. Migo. Tu carna ji xwe re nabêje tu nabê ax xwezî ez xort bûma. Wallahi ez bi heyatê xwe ez du sal hatime vire. Bi rastî migo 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 neeybe neeybe. Neeybe yanî gelek ixtiyar dîtine Ago a xwezî bi xortanî bihatine vê derê. Wala ez ji te re bibêjim a seh. Bi demîr Erê, ya ûjdan seh bêje. Tu bi çi sonde eminî ez bi Erê. tişt ne dibêm xwezî ez berê hatim ma bes bi tişt ne na. Ew tiştî hanî ez tiştî tu dibêjî ewî bi demîr, ewî heqîqet, ewî ku rast merî li vir û de kemeran heye, merî zane tu çî, tu zanî tu zarê ki xwe bi çi uslûbî xwe dikî. Wellahî ez pir tişt ne emrî min şêst sal bî, ez ji tiştî xwe yî 20 salan berê dindir malê xwe de ez ê poşma bim ew bi wê ensirî, bi wê eksî, bi wê uslûbî cîranê xwe re, bi wê uslûbî dostê xwe re, bi wa xeşê tu dibêjî la va gî gî em me di xeletê de bûne. Yani em li vir li van çira me wer dikirî. Yani em zarekî xwe re me digot tase kam bide heta ku wî ez ê bîst nedîst ku ew tase ave da danî me bi ser de lê dixist. Were sebir ke yavaş yavaş rava aveke pê de hele xwe heta fehm bike ku wê avê bi te wê. Rast e. Ê de baş e gelek spas bona tevlîbûna te Mam Salih. Tu sax bî, Xwedê selametê te de, Xwedê nola gotî ku te û muşahidinê te giş kir be, min xwe ji sûbî te hez kir û şorê te yanî ku îlva şorê te gudarî bike, te sifteh jî şor kir, te ser tiştan yanî te gişkî dîrase kirî min min dî defterê te tijî. Erê bi Xwedê tijî ya ser serê min ser çavê min. Oxir bê. Mam İsmail kamera welat Ebu Elyas ez ê tenha derbas kim biraw. Pêşî mam pêşî mam. Were kêlîkê pismam bi me re bike valayîfê bi bi mêvanê qehreman. Pêşî mam wa pêşî mam. Wa pêşî mam. Pêşî mam İsmail kamêrê bişîne kamêra te li ber navê te na. Were kêlîkê pismam li ser layîfê bi peyva ji bona xatirê qehreman. Te nimira yekê danî agir bi nava me danî nizanin tu çawan î nazik û rind û ciwan. Pêşî mamê min bi simbêla di destê wî di xencera ya dide kêra gelî bira hay ji xwe hebin xatera û paçimêra. Kanî kanî pêşî mam te kamîra neşand ez ê vî biraderî derbas kim Welat Ebû Elyas. Dê birakê min Welat Ebû Elyas bavê Elyas Raşkamîrê bavê Elyas bavê Elyas Abgelehnt Xelef Ziyad Ziyad Xelef Ziyad Xelef Şêx Ehmed mir birayê min Şêx Ehmed mir Şêx Ehmed çû Şêx Ehmed nema. Kuro ma ne kamîre ji we re şînim û ew ranaşin kamîre yan kamîre we çê nabin. Camêra mêvana jî me dextê bidin serê û me bê bilezîna û vêce kamîre we çê nabin. Ax ax dinyayê dinyayê kêrî min nayê. Herê kalkê diya min rehma Xwedê li miriyê we wî bê. Na birayê min dengê min xweş e pîrek eş dengê min kin rojava. Go go ew amûdê kehrebê hatin gund go vêce çû go ji xorta pirsî go ma birazî ev çi ne halo li vê derê çêkin. Go amo kehrebeya kehrebeyê werê go kehrebe çi ya? Ku ê şewqê bide bi şev va dera şewq bide tikarê malê da şewqê pêxê ku halo sekinî ku ax ax dinyayê tu xweş bûyî û ez negiham te. Qehreman Noradêt Ala Awa Kuro deka bela xweş hebû George veka rûne dem hato. Dem hato bê welato bela xweş bavê George veka bavê George. Serê xwe li te re kêf xwedê nizanê heneka. Birakê Osman Guden tu bi xêr hatî. Min sond xwarî bi Yezdanî, bi vî erdî vî ezmanî, Kurdo besa misilmanî. Çi camîna wel vir danîn, çi Quranên wel mal danîn. Heta camî û Quran hene ûn dûrî welatê xwe ne, ûn dûrî welatê xwe ne, ûn dûrî welatê xwe ne. Xorşîd Behdel Bedir tela ma û elbes ez çavê Xorşîd maç dikim. Yarê Şêx Ehmed mir bir Şêx Ehmed çû ser dilovaniya xwe. Hallo, ich bin türkisch. Ich liebe, du bist korrekt, Mann, ich liebe. Wala birayê min Vatan Qehreman Dankeschön. Ben de sen de seviyorum. Teşekkür ederim amcaoğlu. Xey Bagat Bagat Xalid Pêşî û pişt li xeyrî derwêş. Qurbana şervana bê Şêx Ehmed. Ma birayê min şervanê me li devê deriyê cinetê ne, ew ê biryarê bidin bê ma rehm lê dibê lê nabê. Şêx Ehmed erê wê dinyayê jî şervana xelas nabê ji apoçiya xelas nabê. Baxat yanî ji Behzat Xalid enzem çi ye kamîra te jî çênebû Xeyrî Derwêş Xeyrî Derwêş Xeyrî Derwêş min kamîra ji te şand birako. Ava çêbû. Mala Xwedê ava birakê Xêrî bû zava. Tu çawa yî tu baş î? Êvar êvara te bi xêr baş im sabê tu çawa nî birako? Belkî spas. Hûn çawa in? Spas xweş. Ez bawer im Wey tu sabê. em hevdu nas dikin ya. Ê bi Xwedê birao xwîna min şêrîn e her kes min di xewnê de bîne belkî te di xewnê de dîtima. Na ez gelkî dihatim cem û malê apê xwe kamîra re bir. Bi bavê Rîhan min nas kir. Rehmetiyê kal Xalê min e. Belê belê me hevdu nas kir birao ser çavê me hatî. 29 salê min vê demê kekê qehreman. Belê tu jî bêje me re hatî. Zarokê me giş li vir çêbûn. Xwedê wan bihêlê. Kerem ke. Sê keçik û du lawik in tecrîba xweş derdêjin. Niha tu li ku derê yî? Belê. Ez niha li Almanya me li vir. Erê min got ku derê? El aliyê El Hêrnê me li nêzîkî Bochumê. Ser çavê min. Kerem ke tecrîba xwe bêje birayê. Zarokên min giş li vir çêbûn kekê Qilber Qahîm. Sê keçikê me Enovêrsa dixwîne. Sê. Belê. Û keçikê me Xwedê wan bêle. ji bo ji te bêjin hevalana belkî gelek te guhdar dikin Rîhan di dolomasiya PYD'ê de ye a ciwana de ye. Li vir çêbûye. Belê. Û ew qat dixwîne. Û kurdiya wê şa min xweştir e. Belê. Hinek dibê te ku kurdiya zarokê min ne weka min. Bes kurdiya zarokê min xweş e. Birayê min yanî ev ev halatê ev halatê ferdî ne birayê xêr. Bêjim bê çi meseleyê keke. Erê. Evaya mal ez bawer im mal mektebe ne. Û dor û danostandina te bi civaka li dorî te. Mesela ez te bêjim. Yanî tişkî bêjim baş neyê famkirin belkî hinkî Na na bêje bêje tiştê dilê xwe dibêje tiştê dilê xwe dibêje em hatine li vê derê tiştê dilê xwe bêje birayê. Hereketa apoçî dûrî wan nabe Tu zanî ku zarokê wan sisedî e nabê giş 675 faşil. Belê guhdar tê lê binêrim ê. 75 Ev xebera te Min e. Ev xebera te ji Încîlê ye brao. Min ez ji te bêjim em şeş heft mal li vê de ne. Yanî her kes jî wan nas kim hemû jî nêzîkî vê hereketê ne. Yanî gelek dibê em apoçî ne. Xwedê ev 40 sal kekê me qehreman ez dixwazim ez bibim apoçî Xwedê ez negiyam şekala wan. Yaxê apoçîtî Na bira min apoçîtî zor e her kes nikar bibe apoçî. Tedî îca Barê apoç barê apoçiya giran e bira. Mixabin wê hinek derkevin ser valayê vê hanê vê alem wana ser vê hereketa qehreman bihesibîn. Birayê min rehê min mijara me mijara me ne eva kezeba min. Yani mesela me yani Erê mijara me ne eva mijara me Ez hêvî kim neyê qulbandin û neyê xêrandin. Ez ê min ê min bi ruh û canê xwe. Ez ej Apo çiya dikim. Na na Birayê min. bi ser çi Û tu jî zanî û dinya û alem zane. Girêdayî kekê qehreman bine. Ez te bêjim ji ter ku em pê şeş mal li vê de ne. Ji ber em nêzîkî vê heyat zarokê me kişa jî li cem hevdû razê, tê cem me razê, ê me cem wa razê. Yanî miftê wa nav hev re hene, hemî jî kurd in. Yanî dizane gava ku bawerî hebe û tê bi hevalê bi zarokê xwe re heval be û gava civaka te jî giş wek te be 100% wê zarokê te jî baş derkeve. Ema gi tu zarokê xwe dûrî civaka xwe xê, tu zarokê xwe dûrî malbata xwe xê, tu zarokê xwe dûrî kultura xwe xê, 100% wê ew zarokê halê ne wek tu dixwazî wê çêbibe. Yani li vê de li Almanya rast e gelek tiştê wayê xerab ema gelek tiştê wayê baş jî hene. Yani ev ka imkan hene dikare va imkanê baş ji zarokê xwe bide şixulandin. Ne imkanê xerab. Ê li her na na li her dever li her deverê ev imkan ne birayê min li her deverê na. Yani deverin hene hin ki di gundina de na dûrî bajar in ji wan û pê ve di wî gundî de nina hin li bajarna na bajar mezin e dûrî hev in birayê min. Yani ev imkaniyat belkî Yani wek min gotî halek ferdî ya. Însan in jê xwe az dikin çima min got min sûndxwarî bi Yezdanî bi vî evî erdî vî ezmanî birayê min ez dixwazim ji we re bêjim. Însanê mutedeyin ber ji sefha min biqel'ê derkevê. Însanê mutedeyin ji sefha min re ne lazim e. Kekê Qehreman, ez heşt salan Sabrûkinê bûm. Sabrûk. Belê. Ez tenê ji mihafeza Hesekê li wê de bûm. Kurdê Rojava hema bêj bêj ê Cizîrê ez tenê li wê de bûm. Erê. Û ez li gundkî bûm, cîranê min giş Elman bû. Belê. Yanî berê ez nav Kurda de bûm, xelkê me yê Mardînê, dûr ez çûm gundkî aliyê Dîskasirê, em tenê bûn. Ema dîsê civaka min bi zarokê xwe dibirin, civaka min dihat cem me, ji vê de ji vê Erê. ji hêrê dihatin cem wê de sabrûkinê. Yani te çi dibêjim giş bi malê girêdayî, bi merî girêdayî. Em qala wa tiştê nakin ez bawer im insaneke bi mebde'ê cem hebe belkî wek dixwaze nikare zarokê xwe beş ema sedî ez bê şêst wê zarokî nabûm. Baş e, baş e bira min zarwê te 100% derketin. Çavê wan maç dikim. Xwedê û Tawisî Melik bikim go ti cara Ya welata Bolyas dikarê biqel'ey sefhê derkevê xeray elêk û ele dînek. Nqel'a min sefhe lo. Nqel'a wekî tu lo dîndarê her biqel'a derkeve lo. Li ema ya. Îne kuro ya eyb elêk ya muhterem ya tu çi muhteremî tu însankî dîndarî û tu hatî Ewropa û tu nanê Ewropa dixwê tu nanê Mesîh dixwê û welatê te bindest e. Ma ne eyb elêk. Ê kuro bi deh caran nivîsê. Yaba ma behterem dînek, ma dînê te çi hirmet daye dinya heta ku ez te û dînê te îhtiram bikim. Hirmetê ji te û dînê te re bigirim. Her biqel'e, biqel'e derkev lo. Serê min li bin guhê hev neda, lê min bê li ser mijarê. Zar wê, zar wê te çê bibin. Gelo ew jî ê wek zarokê te bin. Em li ser Ewropa ştexilin birayê min. Em li ser Ewropa ştexilin. Gava zarokê min jî Demê pêş ew jî wek me nêzîkî civaka xwe be û dûrî kultura xwe nekevin ez bawer im wê wilo. Ema gava. Ê dew Xwedê bikin birayê min em jî em jî başî va layfa çê dikin em diştexilin bi hezara xort û keçikê me li me hesihin. Te fêm kir. Li me hesihin yanî tesîra me bêje nebêje li wan dibê. Bawer bike yanî roj nîna go xortik Yan keçikek dengê xwe telefonê naşînê nabê xalê qehreman, amê qehreman ser vî tiştî biştexile ji me re yan hal û heneka bike. Yanî heta gotinî min tesîra gotinî min ne got wesfê xwe dim yanî bê wesifdan tesîra gotinî min wan bûne lo. Zarî min dikin, zarî min dikin te bavê teyar. Bavê teyar tesîra herî mezin, tesîra herî mezin ê wek bavê teyar ez di rastî bêjim. Yanî birayê min, birayê min ji çûka bigire heta bi mezina heta bi xwîşka min. Tesîra bavê Tahir gelkî wan bû. Yanî biranî me hebûn bi rastî jî yanî kurdiya wan ne wilo gelkî qewîn bû. Lê belê vîdeoyê hengî li vîdeoyê bavê Tahir re eşandin. Silav û rêzê min ji bavê Tahir re hene û ji grûpa wî re hene. Bi rastî jî tu biçû tu kengî biçû nav wan a gotinê bavê Tahir a gotin. Di wê derê de tesîr gelkî li wan bû elimîn wî zimanî vegerahan zanî. Çi got kekê Qehreman te got bela te got şima do deneke. Ev jî gava mesele Hevalê vê hereketê nehata mala me, belkî tenê ne bes bû me ez tesîrê zarokê xwe bikim. Belê. Yanî tesîra wan ji ber wilo min ji te digot. Gava însanê danûstandina te bi însanê baş re be û însanê baş bê cem te, bi zarokê te jî bê dersê ji wana jî bigire. Bi ji wana jî tiştê baş bigire. A di tiştê herî muhim her şexs ewilî em ji xwe bipirsin em çiqas durist in. Gava em ne durist bin, em derewa bikin, em bi mala xwe ne durist bin, 100% wê zarokê me jî faşil bin. Gerek berê Belê. her tiştî merov kûr û mala xwe re rast. Yani tiştê muhim Belê avaya bira. yekeke. Ez te dibêjim heval Qerman ev Belê. cara ewil ez live han derdikevim ha. Ew jî ev der derket. Deqakê Ev cara tu yekemîn. biştala çavê min. Ji min re şerefa Û birayê te min, ji min re şerefa got cara pêşe. û te Tu negot biştexla. wê cê kes min nizanîbû çilo merov dikeve yê jî dî. Ha bira, ha rihêb. Ez di lifeê de me. Sabê di lifeê de me kezem. Te tişk ji min şandiye nikarim hes bikim. Bravo tu karê kujan kêlîkê werê tu kê ne kezeb. Mal mala te ye kezeb ser çavê min. Ê tê çiqasî dil vê derê bê. Ê ser çavê min bi xêrê Xwedê. Oxir be kezeb. Heval Qehreman. Te negota cê Biştexla birayê min biştexla. te gota cê Deqa te kezê bi negota xanimê cê re ez ê ji te xanimê re negota bêjim tu cê biştexla te cê te. kes jî xin ez nizam têkem layva dijî ev cara wile dikevê mêdê. Belê belê. Ya gelkî spas û tê ji min re bi xêra xwe telefona apê xwe Karîma Kamîran bişîn. Zû dişber telefona me çû malê û nemra min winda bû telefona wî cem bi çû. Ji min re ser messenger dengê xwe bişîne Erê. û bêje ez ê ji te re bişînim. Baş e birayê min. Gelkî spas şeva min xweş û înşallah tu Ser çavê min ser serê min. Bişele re te bişele deqake tu ji wan re bişele heta ez vegerim. Ha. Deqake tu ji wan re bişele. Ema çi biştexelim yanî her kes ez bawer im va meseleyê civakî şev derdixe. Însanêkê mesele zanibî bê kî û layê kê û ji ku hatiyê. Yanî gerek însan Ewropa neyê guhertin. Yanî mixabin berê me digon xelkê Rojava ne bi serê xwe hildida. Yanî an ez bêjim şaş teyê fam kire nabê her kes piştî ev vê vê dawiyê hatine yanî mixabin yanî. E nabê heme rastî carê mirov ferî dike bê mirov Rojavayê. Mal sehen wie das ist. Ha birako de baş e rihê min çavê te maç dikim. Xweşka ez ê çilo derkevim. Ser çavê min. Ez ê çilo derkevim. Ez ê ha tu çavê min î ez ê te bavêjim oxir bê. Oxir bê. Derketim. Belê birano. Birayê min Ewropa xweş e, Ewropa nego nexweş e, Ewropa xweş e got tê de fêrî tiştê baş bibêt, fêrî tiştê qenc bibêt, fêrî tiştê fêdêl te bikê bibêt. Tiştê xerab ji serê xwe bavêje û tiştê qenc ji xwe re bihêle. Xweş e, çima nexweş e? Lê belê nabê welat tişta re. Wê zanebûna xwe, wê tiştê got li vê derê te ji xwe re girtî tiştê baş, bi di hinkî dijî. Niha bi kujan xorta re dibînim û keçika re dibînim, carna ez li nava sûkê re dimeşim, keçik nîma 13 14 salî tên û li ber yekî re çin û li yekî dimeyzênin yan nerin li yekî, xwazin û li silavê li yekî bikin di ber xwe de kenin lê fedî dikin. Mîsal ez carna wilo baş dixelim. Silavê li wan dikim çawan baş in? Abên baş in onkel yanî onkel wek te bê xalo yan amo bi almanî. Ez wan tînim cem xwe û li wan ber xwe vekim ez bê te wilo fêt nekin fêtî ser çavê wan herê. Birakê Sirûr ser çavên bavê Seîd. Elmuhim vêce şîreta li wan dikim. Herin dibistana xwe, dibistana xwe hê jî hebin ji ber ku dibistana we misteqbelê we ye, pêşeroja we ye. Hez bêjim wan zû nezewcin. Ez ê hez bê şîretê ji wan kirim. Bego ev mal xerab bûn bi serê min de hatiye. Ez naxwazim ku nifşê dû me re pêşî herin dibistanê, dibistana xwe xelas kin, meselekî xwe çêkin, meselekê xwe jî xelas kin. Me hinekê ji xwe re piştî we xelas kir hingî hûn dikarin ji xwe re bifikirin û ji xwe re yekî li ser kêfa xwe yan yekê li ser kêfa xwe bibînin. Yanî hewceyê şîreta ne. Heger hinek hebûna di dema me de ev şîret li me jî bikirina, me hinek bidîtina bi ên û em xwazin wek filan kes bin. Belkî niha em ne di vî halî de bûna. Belkî niha wextê me nebûa ku em bikevin van Facebooka. Û belkî min ser televîzyona bişixulîna, belkî min di barlemana de bûna birayê min. Em ê devernî çêtir bûna. Ya min negotiye nezewcin birayê min kî gotiye nezewcin? Min gotiye zû nezewce. Ma tê re tu zarokî tê here zarokekê ji xwe re bîne û zarokê zaroka re çê bibê. Hûn ê çi ji xwe fêm bikin? Ber emrê te bibê 30, bibê 35, bibê 28, şixulê xwe wan û medreseya xwe wan xelas ke heta tu hebikî dinyayê fêm bikê. Birayê min Simko tu bi xêr hatî kezem. Yanî tu ka tu 20 salî tu zarokî, tu eciyanî, ez 20 salî bûm. Me çi ji heyata xwe fêm kir? Ê, serê me de hatiye heyra. Me negotiye nezewcin, bizewcin. Zewac xweş e jî û nexweş e jî. Carna mal xerabûn e jî. Erê bira û erê jin jiyana milet a. De ber jinik ji Xwedê re ne lazim e bi serê te ve bê, pişter bibîne, bê jin jiyana milet a. Bê ma tê çê bê, tê bê, tê bê xwezî min çav li jina jî nekira. Jinê dinyayê tev de li ber çavê te reş bin. Heşayê keçê ca mêr a. Kuro ya wa 10 cara 100 carî te nivîsa Rojava Şêx Ehmed Masaxa kuro mir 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 û xelas. Wî nexema nexema vê de vê de tenê migo. Ya Ferxûzat hûn çiqasî li Ferxûzat pirsin. Ferxûzat ne li vê derê belkî li Meheseyê jî. Bira Ebû Nûr Ebû Nûr kamîra te çênabê Ebû Nûr. Kamîra te çênabê û venabê. Ê baş e birayê min ser xêrê be birayê Emir. Tu vê şevê ji Şêx Ehmed re li telefonê xê got sax bê. Bawer bike ji Xwedê ê Rebbê te ji ezmana bînê xwar. Ê Rebbê te ji serê te de derêxê. Serdemok ya Amar. Ev çi ya? Serdemok ya. Alo. Êvar êvar baş. Birê Qehreman çawa yî? Sûretê xwe derêxe birayê me. Axa em ez amar me na hazir im. Belkî kincê min hazir in. Zû min kemirê ranek. Emmar dinya û alem te nas ke vê ce tê xwe veşêrê li ber kamêra ya Emmar. Deqokê bes şoxlî deqokê min re vedê. Ev çi navê te çi nave te li xwe kiriye Serdemok ya Emmar. Ev çi ya? Da xeyo wandî dijmin pir in navê min hezir dikin art min navê xwe heyran dî me nizom. Da go birê qehreman. Amir. Yo me bîro te kir û fetrekî dirêj te hendo bûyê me go qehreman çile kete hepso çûbû. Na birayê min wek qehreman zû zû nakevin hepsa birayê min gelka xwe ceriband got bikin hepsa. Belê wala xebera te bû. Birê qehreman em aciz be va koronê min de xeş bûne ya wala la. Ya Emar niha datî ser korona bişalê. Ronay. Hesab nake. Emen naynen. Îgal. Xem nake. Okey. Ya Emir. Qurbana çavê te mijarek me heye. Belê. Em nehatine li vê derê ew bikin. Belê belê. Em nehatine li vê derê bê wala ser korona bişanin bira û çavê te maç kir. Tamam tamam muşkile te na mijarê te ser çi ye? Mijarê min çû derbas bû va mêvanê me hatine zê kamîre bi tafî Tamam me jî ser çavê te maç kim şeva te min xweş oxir bê ser çavim. Ya ahlen we sehlen bi xêrê Xwedê. Baş e birano. Mêvanî me hatin çavê we maç dikim û şeva we mînê xweş û ez hêvî kim we demek xweş ji me re derbas kir û we bihorand. Silav û rêzê min ji we re. Hek çêbû, hek çêbû, derfet çêbû. Camêrin hatine belkî min dîsa bikevin live kê û hek çênebû jî serê we sax razin û serê xwe deyn û şev baş.